Ji gelê xwe re dibêjim baş gudar be ya gelê min. Ji felahan re nebêjin hûn kafir in, hûn gawîr in. Gelê min me pir xeta kirin, sûc û guneh zêde kirin. Em jî me pir zarokên wan jî hiştin. Lê ew ji bo me dua hîm sûcê me jî efû dikin. Me hîn sûcê xwe qebûl nekir, bi rastî jî tobe nekir. Em ji wan re kafir dibêjin. Zêr û zîvên wan digerin. Ji Mesîh re jî na dibêjin, Ma em çima tobe nakin? Divê em pir şerm bikin, sûcê xwe jî qebûl bikin. Ji filehan re bibêjin em sûcdar in, me biborin. Divê hûn baş bifikirin, rêya xilaziyê nas bikin. Ew rê jî Mesîh Îsa ye, werin dil ji wî re vekin. Ji gelê xwe re dibêjim, eger ku hûn rast tobe nekin, Îsa Mesîh jî qebûl nekin, da ebedîn winda bibin. Îsa dixwaze we xilas bike, gunehên we jî efo bike. Divê hûn jî tobe bikin, xwestina wî qebûl bikin. Îsa ji bo te bû qurban, ji mirinê jî rabû dîsa. Ew niha li benda te ye, tu jî dil ji wî re veke. Kaniya ava jiyanê ye. Ji textê berxikê derdikeve. Dara jiyanê jî li wir e, li ba Mesîh Îsa ye. Li wir gemarî qet nîne. Him guneh jî li wir nabe. Li pîrozî û hezkirin heyî. Ji ber ku Îsa li wir e. Ya gunehkar baş guhdar be. Ev bihişta Xwedê ye. Rêya wî jî Mesîh Îsa ye, tu dil ji Îsa re vebike. Gotina Xwedê qebûl bike. Him tobe û bawer bike. Gunehên xwe ji wî re bêje da ew ji te efû bike. Ji ber ku Îsa ji te hez dike, dixwaze te xilas bike. Ez ji bo te bû qurban dil bide xilaskar Îsa. Edlayî xwişk û birayê min. Şikir navê Xwedan, şikir navê Îsa Mesîh. Dîsa Îsa ev mecal da me xwişk û birayê şirîn, bila navê yî pîroz bibe. Bi dil û can em navê yî pîroz bikin. Îsa dîsa mecal da. Xwedan me ji ezmê dibîne xwişk û birayê şirîn. Xwedan dilê me nas dike. Îro ew dizane em çiqa mihtac în bona va giliyên wî, xeverdanê wî û ez bawer dikim Xwedan wê arîkariya hemî xwişk û bira bike. Ez teweqî dikim dilê xwe em hemî bînin pêşiya Xwedan. Ez bawer dikim niha kî mirovê va giliyê he, va xeverdanê he dibe, Îsa li ber dilê wî ye. Mizgînî Îsa dibe xwişk û birayê min. Bona wê tiştê bila Xwedê qewetê bide me, çiqa me hez dike, çiqa fikrê me dike, duşunmîş dike bona me. Em her kes li bajêrekê ne, ez bawer dikim nuhe ji hemî dewleta, ji hemî bajêra vê xeverdanê dibên. Çunkî em hemî zarê wî ne. Û mizgînî jî Îsa dibe xwişk û birayê min yê şirîn. Dibe Xwedan ji hemî mileta, ji hemî zimana wê kom bike. Çunkî Babê me yek e. Û Xwedayê me yek e. Em şikir bidin Xwedayê erd û esman û bona îro civîn û ez bawer dikim ev hemî duayê we ne xwişk û birana. Ez bawer dikim hîn dua dikin Xwedan hîn qewetê bidî birayên me da bikarin va giliyên he vê mizgîniyê bişînin bona me. Şikir navê Xwedan. Ji berî ez dest bavêjim civînê xwişk û birayê min yê şirîn îro Civîna Duisburg wê strana bêjin, helbesta bêjin bû navê Îsa û piştî wê ji Fransa me heye birayê me Şalîku li bajarê Lyonê ye ew jî wê xever di û dîsa civîna Duisburg wê bistirîne û birayê me Xidir. Şehadetik heye bûna Xudan çawa rehm kir, kurkê wî ji mirinê xilas kir, şikir navê Îsa Mesîh. Û paşê birayê me Kêrwan e dîsa ji Nîjnî Novgorod wê xizmetiyê bikin, bila destê Îsa li ser wa be. Birayê me Kêrman pişt wê civîna Nîjnî Novgorod wê helbesta bêjin bûna navê Îsa û birê me Barî jî ji Nîjnî Novgorod wê ew jî xever de. Em dua bikin bûna va biraya, bûna va xwişka kî dest kî strana dibêje, kî navê Îsa pîroz dike da Xudan ji devê wa bûna xever bide xwişk û birayê min. Şikir navê Îsa. Min divê ez derikê bixwînim ji Mizgîniya Lûka serê 15 xwişk û birayê şirîn û em dua bikin. Ji mizgîniyê em bixwînin û em dua bikin, piştî duayê wê civîna Duisburg di strana bûna me bêjin. Mizgîniya Luqa serê 15. Şiyekê ve dibê. Dibê wira mirovê gunehkar û evê digotin em Xwedênas in, hatin ba Îsa da guhê xwe bidin xeverdanê wî û di nava xwe de gotin, Evê he kî ye va mirovê gunehkara qebûl dike û bi wa re nan jî dixwe? Û Îsa xever da û meselek û bûna wa got. Got kîşk ji we mirovek 99 berx 100 berx hene. Berxikê wî winda bî. Ma ne wê 99a wê bihêle li beriyê, wê pê wî berxê windayî bikeve. Wextê wî ew berx dît, wê Îsa wî berxî bigire û dane li ser milê xwe û şa be. Û wê ya şeşê dibê, wê bê ba cînara û ba hevala wê bêje wa werin em bi hev re şa bin. Çunkî berxê min wê honda bîbî û min ew berx dît. Eynî isa Îsa mesele got, got ez ê bêjime we isa jî li ezmên. Isa jî li ezmên mirovek gunehkar wextê tûbe dike, isa li ezmên dibe şa xwişk û birayê min yê şirîn. Şikir navê Xwedayê me, Îsa 99 berx bûna yekê hêlişt û 99 berx hêlişt li beriyê bûna yekê ket ew berxê winda bî. Wextê ew berx dît, Îsa girt ew berx danî li ser milê xwe û isa şa bî nivîstiye, Xwişk û birayê me şirîn, ez bawer dikim ew berx ez bûm. Ew pes ez bûm. Ew berx tu yî. Ew pes tu yî xwişk û birayê me şirîn. Û îro Îsa wê zehf şa be. Qebûl bike, bila te bigire, bila te dane. Îsa îro li te digere. Li hêviya te ye. Li hemî bajêra li te digere xwişk û birayê me yê şirîn. Tu bêje Xudan ez im ew berxê windayî. Û wextê tu isa gazî bikî tê winda bî, Îsa pê te dikeve xwişk û birayê me yê şirîn. Û ez bawer dikim wextê te bibîne wê te dane li ser milê xwe û Îsa jî wê wisa şa be. Eynî isa Îsa mesele got, li ezmên jî isa ne. Wextê yek gunehkar Yek gunehkar tûbe dike tê ba Xudan li ezmana şabûn çêd biba melyaketa xwişk û birayê min yê şirîn. Bûna wê ez teweqî dikim em niha hemî dua bikin û dilê xwe bînin bînin ba Îsa û em gazî wî bikin Xudan ew berxê windayî ez im û tu li min digerî û ez jî te qebûl dikim. Amên. Efrandarê erd û esmên, şikir ji navê te yê pîroz bavê me yê şirîn. Ez navê te pîroz dikim, ez navê te bilind dikim, alêlûya Xudan. Tu çiqa pakî bavê me yê şirîn, tu çiqa pakî erdalê me delalê dilê me Xwedayê şirîn, tu isal me digerî bavê me yê şirîn. Îro bavê me yê şirîn em in ew berxê winda bîn Xudan. Te 99 hêliştin bû xatira me Xwedayê erd û esmên û ez bawer dikim ew berx birîndar in. Îro em jî berxê te ne birîndar in bavê me yê şirîn û ez bawer dikim tu hatî li me bigerî da tu dermanê jî bidî me bavê me yê şirîn. Alêlûya bû navê te Xwedayê erd û esman. Ez teweqî nuhe ji navê te yê pîroz dikim bavê me yê şirîn. Kî mirovê îro dengê te dibê? Kî berxê nuh dengê te dibê alêlûya. Ez bawer dikim tu li wî mirovî digerî Xwedayê me yê şirîn. Nêzîk bibe bav şirîn. Nêzîk bibe derman bike Xwedayê erd û esmana. Bigire dane li ser milê xwe Hîsûs. Ez bawer dikim Îsa Mesîh. Tu bûna me her kesê hatî bi dil û can. Ez teweqî dikim Xudan vê civînê ez tesmîlê te dikim bavê me yê şirîn. Va xwişk û biraya em tesmîlê te dikin. Alêlûya! Hîsûs tu hemî kesê nuhe dibînî. Ez bawer dikim kî hatiye nuhe ser çûka. Tu nêzîkê wî yî bavê me yê şirîn. Tu nêzîkî da tu îro qewetê bidiyê tu destê wî ji wê kûçalê tu derêxî. Alêlûya bavê me yê şirîn. Çunkî tu hatî bûna me. Te jiyan daye bûna me, te xûn rêt bûna me, alêlûya bû navê te Bavê me yê erd û esmana bi dil û can Xudan, em hemî tiştê tesmîlê te dikin. Tu Bavê me yî, tu delalê me yî, me li ser vê dinyê ti kes nîne. Îro em bê kes in, em êtîm in, lê te gotiye ez im Babê êtîma, ez im Bavê sêw, alêlûya bû navê te Xwedayê erd û esmana, şikir bû navê te yê pîroz. Em vê civînê tesmîlê te dikin. Hemî berxên te yê wan dawî jî em tesmîlê te dikin bavê me yê şirîn. Tu îro li me bigerî û tu me bigirî tu bavê jî li ser milê xwe. Bila navê te pîroz be û navê te bilind bibe. Navê Xwedan, Kur, Rihê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Bila padşatiya te be û emrê te be. Çawa li ezmana isa jî li ser vê dinê nanê me yê roj bi rojê bide me, me bibaxşîne deynêt me, çawa em jî dibaxşînên deyndarê xwe, me nebe li ser ceribandinê, li jiyê xirab tu me xilas ke, çimkî yê te ne padşatî û qewet û rûmet heta û hetayê. Amîn. Şikir navê Xudan, xwişk û birana. Bila Xwedê qewetê bide we. Nuhe civîna Duisburg li Elmanya wê bûna me du strana du helbesta bêjin. Amên. Strana Çilî. Xwedê qewet bide xwişk û birayê min heta strana dî hazir bikin. Xwişk û birayê min yê şirîn eve roja mizgîniyê ye û mizgîniya Îsa ye îro hatî li ser vê dinê. Dibê dê qebûl ke vê mizgîniyê. Ev rojên hewê hemî derbas bibin. Şikir navê Xudan. Em qebûl kin vê mizgîniyê. Mizgîniya xilasiyê ye. Mizgîniya heta û hetayê ye. Amîn. Niha civîna Duisburg wê dîsa bistirînin bûna me. Strana 22. Amen, amen. Xwedê qewetê bide xwişk û birayê me. Şikir navê Îsa xwişk û birayê me yê şirîn. Nuha birayê me Şalîko ji Fransa ji bajêrê Lyonê. Şalîko bira Edlayî birayê me yê şirîn. Adnayê birayê Rafî, Adnayê birayê şirîn. Em zehf şane birayê Şalîko îro em dengê te dibên. Dawa Xwedê serkeve birayê Amen. Rafîn. Ez te tesmîlê rihê pîroz dikim. Amen birayê min yê şirîn. Dawa Xwedê serkeve birayê. Amin. Amin. Edlayê we re gelî xwişk û biran û cemata Xwedê, şikir Xwedê re sava roja îro, sava vê mecalê wekî Xwedanê me ev mecal daye cemata xwe, cemata me Êzîdî wekî bikar ve xeberê Xwedê bibê û pê bîne. Hemîka me 20 nava kilama da jî gotin xeber jî nava dawa de ji wekî îro rastî jî mizginiye sava min û sava te. Îro xebera Xwedê me re hatiye dayînê wekî em zanvin bibin ji wekî bikarvin xilasbûna rê xwe bibînin. Çimkî her bende gune kir û heqê gunê wan jî mirin bû. Lê gerek yek hebiya wekî bikaribiya wan xilas kira. Sawiyekê ji ez ê bixwînim ji deftera Lûqa serê duda xebera 80 da. Gava em dinêrin wekî şivanê çolê da bûn û ruhê mîleketê Xwedê wan ra xuya bû got. Rûmeta Xwedê dora wan şix dida û ew gelekî tirsiyan. Lê mîleketê wan ra got netirsin ez hatime mizginiya şabûna mezin bidime we ku we bona temamiya miletê. Îro we ra bajarê Dawid da xilaskar bûye ew Mesîh Xwedan e. Ra navê wî pîroz e. Em vira dinêrin çi dibêje bona temamiya mileta ra. Îro sava Êzîdiya, sava hemû mileta nek tu sava Cûya, Ermeniyan, miletê xaşparê ay sava temamiya mileta ra, temamiya zimana ra wekî besnê Xwedan bidin û bizanvin wekî yek heye ew xilaskar e. Çimkî vira dibêje îro bajarê Dawid ra xilaskar bû. Ew Mesîh e. Xilaskar kî ye? Îsa Nûranî ye. Sava çi dibêje xilaskar? Me re îro mizginiya mezin bûye, mizginiya şabûna mezin bûye cemeta Xwedê. Wekî îro her milet gune kirin, ji her kes gune kirin iş xeberê Xwedê ketin. Ji rûmeta Xwedê ketin û Xwedê kurê xwe tayê tenê şan ji aqa hez kir, cemetê aqa hez kir. Wekî kurê xwe tayê tenê şan kêlê bihar bike xilas be. Îro eva mizginiyek em didin pê online cemat bibin. Îro nek tu sava cemetê ay sava min je. Gelê xwişk û birano. Îro dinêrim wekî mileket dije mizginiya min ya şabûna mezin heye. Eva şabûnekî mezin e wekî xebera Xwedê me re tê danasîn kirê û her kes divê û dibîne. Bila navê Xwedan pîroz be. Em dinêrin dije xilaskar bû. Xilaskar îro Xwedê çi kir? Wekî kurê xwe şand min û te xilas ke. Ça me 20 birê Rafî xwend wekî sava ew 98 Xwedan çû peya ewî yekî ew berxî wekî xilas ke. Îro Xwedan dixwaze her kesî xilas ke. Her kesî kê gune dike ew tu car bira fikir neke vê kare dike padişatiya ezmana. Lê Xwedan dikare wan xilas ke kêlî bihar bike. Îro merî hinekî dibêjin belê min gune nekiriye. Birayê me hebûn digotin digotin gava tev kulfetekî emrê xwe da mezin xeber didin digotin emrê xwe da kî merî gelek gune dikin. Gerek merî tobe bike berva Xwedê bê û ew jinika gotbû gotbû min tu car gune nekiriye emrê xwe da û hingê topa zarekî tê derî dike û çi nifirî heye dibêje dibêje jinka me dije dinêrî tu dibêje min tu gune nekiriye. Lê her gilî her tişt çi devê benda derdikeve ewa wê sûda meriya bike. Lê em dinêrin gune ji ku derê çêbû. Destê pêşî de dinêrin destpêkirinê de wekî Xwedan erd û ezman afirand û merî çê baxçekî yarê rojhilatê çêkir û Adem û Hewa danî û rayekî hukimtî bike. Hukimtî wî baxçe de bikin. Û çi kirin? Ji nava baxçe de nava baxçe de lavpê helîkar mer hebû û ewî gote jinê re got rastî Xwedê gotiye wekî hemû darê baxçe de gerekî nexwin. Em dinêrin wekî kulfetê gote me wekî Xwedê gotiye kî dikarin bixwin xên jî ya kîjan nava baxçe de ye. Gotin nexwin ne jî dest bidin wekî ew ê rojê hûn nemirin. Em dinêrin wekî heqê guna çi ye mirin e. Gava bende wekî gura Xwedê nake, îdî gune dike ber Xwedê. Îja çi kirin? Wana je rast dibêje Xwedê gotiyekî dest xwe nedin nemirin. Lê mer got na hûn namirin. Xwedê naxwaze kî hûn bîna Xwedê bin. Rastiyê yan jî lev derxin je, xirabê lev derxin je. Xwedê naxwaze. Sawra jî gava dinerin xebera şaşta je kulfet dîna xwe day da wekî berê darê baş e bona xwarinê. Ber çave û hewas kir û dilhavêjî bû bona zanebûnê çi kir dest avît xwar û da mêrê xwe jî ew jî xwar. Û em dinerin wekî çavê wan vebû û wan dîtin wekî ewna tazî ne. Û ji wana çi kir ji hindan belk xwe re hêcir dirûtin û xwe xwe kirin wekî ney xanê eyba wana. Lê gelê xwişk û birano gava Xwedê hat hînkaya rojê de kî hat got gaz kir ku ku derî got Xwedan me gava dengê te bîst me xwe veşart nava dara de. Çimkî em tirsiyan. Çimkî em tazî bûn. Got kê te re got? Kê te re got? Gelo ew wê mêveyekî min te re temî dabû nexwî te xwar? Got ew jina wekî te dabû min, ewî da min. Îcar Xudan gote kulfetê, te çima evî yekî kir? Kulfet jî got mer da min. Em dinêrin wekî wî çaxê de guneh çêbû nav meriya de. Û xebera Xwedê ji me hîn dike wekî zarekî ji zikê gêxa dibe êdî gunehê nava zarê de. Û her zar wekî û wekî kê zarê kene zanin çûktê de zar daha zû tiştê xirab hîn dibin nek tu navê dê û bav bidin. Çimkî ewa gunah êdî nava benda de heye. Wî çaxê de guneh çêbû û nifirî hate ser dinyayê, nifirî hate ser benda û gote Xwedê got her wekî pê eniya xwe pê pê Xweda naxwe namê xwe bixwî. Gote kulfetê ez ê êşa hemûlebûna te zêde kim. Îro em dinêrin guneh zêde bûye. Êşa benda zêde bûye. Îro nexweşî zêde bûye. Û bende xwe xwe jî nava guna de hatiye girtinê. Û bona wê yekê jî îro mizginî min re te re heye, wekî xilaskarek heye, wekî dikare min û te xilas ke. Bi rastî xebera Xwedê me re dibêje em dinirin wekî kulfetekî Samaryan hebû. Wekî Îsa çû ew cem wê bîrê ku derê Akûb çêkiribû, ew erda ku derê Akûb dabû kurê xwe Ûsiv. Kulfetek Samarya hat wekî avê derxe. Îca Îsa gote da, avê bide min ez vexwim. Û ji ewê jê re got, em bixwînin ke ji deftera Yehûna serê çara ji xebera niha de em bixwînin. Wê kulfetê Samarya jê re got, Tu cihû yî û ez jî kulfetekî Samarya, tu çawa ji min dixwazî, av dixwazî? Çimkî tu tu helketiyê cihûya tevî Samarya tune ye. Îsa li vegeran got, Heger te dayîna Xwedê bizanbiya ku bizanbiya ku ya te re xeber dide dibêje, avê bide min, Ez av vexwim te ji wî avê bixwasta, ewê ava jiyanê bida te. Gelê xwişk biran em dinirin. Wekî Xudan tev kulfeta Samarya xeber da. Wekî te zanbiya kê ye ji te avê dixwaze, te ez ji wê avê bixwasta, ew ava wekî bide te, wê ava jiyanê. Îro Xudan dixwaze pê xebera wê ev ava jiyanê ev xeber in wekî me re hatiye dayînê. Wekî her kes bixwaze vê Xwedê bide. Em bixwînin baş çi dije. Kulfet jê re got, Ez xulam, tiştekî te ku tune pê avê bikişînî tune ye û bîr jî kûr e, de îca tê ava jiyanê ku derê bidî? Çima tu ji bavê me Aqûb mestir î ya ku ev ava bîra daye me û ji wî avî zireta wî û pez û dewarê wê jî vexwarin? Îsa cawa wî de got, Her kes ku ji wî avî vexwe, ew ê dîsa tî be. Em dinêrin gelê xwişk birano. Dinya jî av dide. Lê ew ava dinyayê dibêje kê vexwe wê dîsa tî be. Lê Kulfet got ev kaniya bavê me Akûb daye me. Îro zanê gele merî gele cara dinirin. Dibêje kal û bavê me çê kirin isa ji em bikin. Na. Isa nîne. Çi xebera Xwedê dibêje em gerek wî bikin. Birayê me Ezîz ji Ermenistan dorkî şehadetî da. Evê ha got, got gavekî teze tobe kiribû hatibû riya xwe dan, koma wana diya wê miqabilî wê dibû nedeştin wekî xaxa bê riya xwe dayê. Îja rokî dayika wê jê re got, got wê rê vegere, ewê jî got, Dayê ez ça vegerim? Got kal û bavê me kîjan rêyê çûne em jî wê rê herin. Got dayê kal û bavê me çûne cehenemê em jî herin. Got got erê tu jî here. Hatice min pîçike hilda min vê xist da ber tilyayê min got dayê te niga bîne destê xwe. Ce kavan pîçike nêzîk kir ce destê xwe paş dikişand. Min dîsa nêzîk kir paş dikişand. Got dayê destê xwe bîne. Got dişewtîne. Ce dayê Tu nikarî deqekî ber vê pîşkê tu destê xwe xwekî. Tu ça min va min dişîn cehenemê. Got bi here Xwedê tevlî te. Gelê xwişk birano. Warêk em qirarê kal bavê xwe tişt hene em berdin. Em binêrin xeberê Xwedê. Xeberê Xwedê çi dibêje? Xeberê Xwedê emir dide me, jiyan dide me, xeberê jiyanê dide me, me hîn dike. Saraj dibêje, ew ava kê bû xwe vê dîsa tî be. Lê ew ava kê ez bidim. Em bixwînin xebera sêzdayê. Îsa cawa wî de got, Her kes ku ew ava bixwe wê dîsa tî be, lê ew ava ku ez wan re vexwim ya ku ez didim, ew tu cara tî nabe. Belê, ew ava ku ez didim wî, wî dilê wê de bibe kaniya avê. Bila navê wî pîroz be. Ew avakî Xudan dide min û te vê kaniya dilê me de kaniya avê vebe. Û dibêje ku eva bibe jiyana heta hetê bide. Nava we de wê bibe jiyana heta hetê û bilq bide ji. Kulfet jê re got, Ez xulam, de te bide min evî avê ku ez îdî neyim û neyim ji vira avê nekişînim. Îro dîsa wekî xebera Xwedê me re xeber dide, gelek car em bi fikrê benda, bi fikrê meriya em difikirin. Wekî em evê tiştê bikin, diharin aha bikin. Ça Kulfetî got, got wekî ew ava bide ke ez nemîdî vira avê nekişim. Lê Xudan sava wê avê nedigot. Digot ew avakî ez didim wê nava dilê we de bibe kanî. Kulfetê jê re got, Em xebera 19 de bixwînin. Ez xulam, ez dibînim tu pêxember î. Kal û bavê me li ser vê çiyayê Xwedê hebantin. Lê hûn dibêjin ciyê Xwedan hebanê gerekî li Orşelîmê be. Lê Îsa jê re vegerand, Evdê min bihar bike, wextê bê ku hûn ê ne li ser vê çiyayê ne jî li Orşelîmê bav bihebînin. Hûn Samariyan dibêjin ku em ji em hûn Samariyan dibêjin kê ji ku hûn nas nakin lê wê dihabîne lê em kê dihabîne em nas dikin dibêje. Xebera 23 de dibêje lê belê wextê bê îdî pê ra gihîştiye jî ku îdî rast dihabîne wî wî bê ruh rast bav bihabînin çemkî bav yê aha dihabîne digere. Em dinêrin wekî xebera Xwedê hîn dike hê zêde pêşê got ez ê ava jiyanê bidim te lê got lê te ra dibêjim wekî yê kê Xwedê dixwaze bihabîne gerek pê ruh û bê rastiyê. Xwedê ruh e û yê ku wê dihebîne jî gerekî pê ruh û pê rastiyê wê bihebînin. Kulfet jê re got, Ez zanim ku Mesîhî bê eva gotina ya kifşkirî gava eva evda dereqa wî de tişta wî me re kilîk e. Îsa jê re got, Ez im ku tevî te xeber didim. Em dinêrin Kulfet got, got vê Mesî bê dereqa min vê tiştî da me re gilî ke. Lê Îsa got ez im çawa me pêşî de xwend wekî mîleket hatin mizginiyê dan xilaskar hatiye. Ew Mesî ye. Mesî Xudan e. Niga hatiye bona wê Kulfet Îsa jî sava me. Îsa jî sava me Xudan xeber dide. Wê kaniya avê emir bide nava têke nava dilê wekî bilq bide je. Jiyana heta hetê. Ê em dinêrin wekî kulfet gava dît, Xudan çi pê re xeber da, çû gazê cimetê kir, got warin, xebera bîstine de warin merivekî heye. Ya ku min tiştê ku min berê kiribû min re got, gelo eva Mesîh ye? Gava Xweda me re xeber dide, em dibêjin gelo ew Mesîh me re xeber dide. Belê Mesîh me re xeber dide, Xwedan me re xeber dide. Û Xwedan hatiye wekî min û te aza bike ji gunah. Xwedan naxwaze wekî yek inda be. Xwedan dixwaze temam xilas bin çimkî Xwedê me kurê xwe tayê tenda kêlê bar bike xilas be. Wekî temam jî xilas be. Yek ser dinyayê nemîne. Lê çawa em zanin wekî heqê guna mirin e. Lê xebera Xwedê jiyana heta hetê ye bona min û te. Çawa nava Yohana de serê 80 xebera 31 dem bixwînin hingê Îsa gote wan cihûya yê ku bawarê xwe wî anîn. Heger hûn ser hînkirinê min bimînin hûn rastî şagirtiyê min bin. Hûn ê rastiyê nas kin û rastiyê jî we aza ke. Wan li wegeran got, Em ji zureta Birahîm in û tu cara me xulamtî kesî re nekiriye, tu çawa dibêjî hûn ê aza bin? Îsa li wegeran got, Ya gune got, Ez rast we bi xafiliya re dibêjim, her kes ku gune dike ew xulamê guna ye. Xulam heta hetê mal da namîne lê kurê xwe kurê lê kur heta hetê dimîne. Ew heger kurê Xwedê ew aza ke hûn ê rastî jî aza bin. Em dinêrin wekî Xweda dibêje çawa em îro binêrin wekî karantîna ye temam dinyayê de her kes malê xwe de ne îzin nadin derkevin isa jî em dinêrin ça xebera xwe dibêje yê kê gune dike je ez wer dibêjim ew xulamê wê tişt guna ye. Îro ew xulamtiyê wê dike. Îro em jî xulamtiyê gele merî xulamtiyê guna dikin. Lê Xweda hat wekî min û te aza ke kê lê bihar bike vê xilas vedije. Çimkî nivîsar e xulam heta hetê malê de namîne lê tenê kur. Lê kurê Xwedê heke yek aza ke wî aza be. Sawra ji Xweda hatiye, ev mizginî hatiye min û te aza ke ji guna. Çimkî îro bende nabîne. Dije kor kare rêberê kora bike. Ney herdê ji tê kene çelê. Lê Xwedê dixwaze çavê cimatê veke, çavê mileta veke wekî rastiyê nas bikin. Je rastiyê nas bike û rastiyê jî te aza ke. Îro ev tişta yekî Xwedê ev mecal dane, ev dane bona wî yekî wekî em fikrê xwe vekin û dişmîş bin. Gelo em çi halî dane? Gelo em çi rêyê dane? Em rêya rastiyê dane yan na? Em vekin esa jî serê 14 ji deftera Yohana xebera yekê de je Bira dilê we neqilqile, Xwedê bawer bikin û min jî bawer bikin. Îsa dibêje bira dilê we neqilqile, Xwedê bawer bikin û min jî bawer bikin. Dibêje ez ê mala bavê min de gelek cî mayînê hene. Ez niha diçim we re cî hazir kim. Heger esa nîbîye min ê we re bigota. Gava ez herim û we re cî hazir kim, ez ê dîsa bêm û we bibime cem xwe. Wekî ez li ku derê bim, hûn jî li wê derê bin. Hûn rêya wê û ciyê wê ku ez diçim zanin. Toma jê re got, Xudan, ez nizam tu ku da diçî, em ê ça zanvin rêya rê bizanvin? Îsa jê re got, Ez im rê, rastî û jiyan. Tenê pê min yek dikare bê cem Bavê. Amîn. Bila navê Xudan pîroz be. Cemeta Xwedê. Çawa me dît, Xudan gote jinka Samarya, Ava jiyanê ez ê bidime te. Û vira dibêje, Wekî rastiyê zan ve rastiyê te aza ke. Û ew rastî kî ye? Ew Îsayê Nûranî ye. Çimkî got, Ez im rê, ez im rastî, ez im jiyan. Ava jiyanê Îsa ye, xebera wî ye. Jiyan Îsa ye, gelê xweşk û birano. Û bira kes kes nexapîne kesekî re. Wekî tiştê baş qeve dikarin xilas bin. Ne kevir ne dar nikarin beriya xilas kin. Lê tenê Xudanê me Îsa Nûranî ye. Tenê me re te re lazim e em dilê xwe ber vekin. Û gunehê xwe nas bikin û em bixwazin ji Xwedan tobebûn û Xwedan wê bide, bira navê wî pîroz be. Îro Xwedan ev mecala daye min û te, wekî em bikaribin ber Xwedan bên û dilê xwe vekin. Gava em dilê xwe vekin, em dilê xwe vekin weke xwastina Xwedayê me. Gava em dawa bikin weke xwastina Xwedayê me em dawa bikin. Gava em weke xwastina wî dawa bikin, Xwedan wê cawa min û te bide. Belê, te min sabiye. Wexta wekî ij dilê xwe wekî min dawa kiriye. Çawa Îsa gote wan Ferîsiya got, nek tu kincê xwe biqelêşin. Ay dilê xwe biqelêşin. Min wî tiştî pêşê fehm nedikir. Heta wî demî gava min dawa dikir, ber min vebû. Rokê ez gava ji cî xewata xwe divedigeriya mal, ew rêya ez diçûm wekî heta metroyê hildim, rêya deh deqa bû. Ez heta gîştê de min dawa dikir. Gava min dawa dikir, serê min ber min de ez diçûm, fikrek hate min got, min got nika bendeyê min binerim bijin ev va dîn e çi ye? Gava min dora dora xwe nêr kes min nanêre. Û min tê derxist nek tu min dengê bilind dikir ay dilê min dikire gazî. Çimkî ew ê rojana pîrka min bêhal bû û doxtora got sê roj emrê wî maye. Û dilê min dişewitî min bi dil û can min rastî jê dawa kir. Gava min dawa dikir ez gihîştime cem metroyê min got ez dawa xwe dadim. Gava min dawa xwe dada nêr dengekî hindorê min re got Xwedê dengê te 20. Ez dora xwe dinêrim dirim kes tune. Min got çi? Got Xwedê dengê te 20 û cawa te da. Gelê xwişk birano. Piştê sê roja da wekî doktora got sê roj emir dabûn. Pîrka min nanê xwe xwar. Paşê jî heft roja şûdatir jî hefteyekî şûdatir jî ji balîsê derket eva sê sal e emrê xwe dike. Şikir navê Xwedê re. Xudan dixwaze her kesî xilas ke. Xudan naxwaze yekin dave. Sawraja mizginiya hate dayînê bona min û te û îro ev Xudan ev mecala daye me yekî em bikarbin. Yek yekî re bêjin û sawa her yek kê qebûl ke xilas be. Şikir navê wê re. Şikir bona wan mecala. Şikir Xwedê re bona wan bida. Kê evê xizmetkarê dike. Bona wan şixula. Wekî îro Xudan dixwaze her kes heşa bin. Îro hekî hûn malê xwe dane tişmîş bin hûn çi cora we emrê xwe derbas kir. Rokî bê em ê ber ber Xudan bisenin. Bira Xwedê alîkarê me bike gelî xwişkbiran wekî çawa ew pênc qîzê bikir hebûn wekî rûnê wan hebûn hazir bûn gava zeva hat. Çimkî kes nizan Xudan kengê bê. Lê îro em bihar in, hatina Xudan nêzîk e û Xudan dixwaze min û te xilas ke. Bira navê wî pîroz e. Şikir Xwedê re. Dilê xwe ber Xwedê vekin, tobe bikin û Xwedê hazir e. Cem Xwedê jî Xwedê gelek rem e. Xwedê wekî kurê xwe tayê tenê bona me da, sava me çer neke. Xwedê wekî ew 99 berxê xwe hay şû sava yekê vê çi neke. Me re te lazim e em tobe bikin bên bera Xwedê. Şikir navê Xwedê re. Em karin dengê xwe bilind kin û Xuda jî bivê û cewab me bide. Em dawetî bikin birê rastî. Birayê min tu karî duakê bikî. Duakê bike. Bûna miletî, bûna hemî kesê. Em bêne ser çoka em dawakî bikin. Bira Xudan alîkarî me bike. Bi rastî jî em me re milet re lazim e wekî Xudan bê remê. Îro bende ser riya rastiyê nîne lê Xwedê riya rastî nîşanê me dike. Ew Îsa ye. Bira navê wî pîroz e. Şikir ji te re Xwedê erdê ezmên. Em ji te razî ne Xwedayê me. Bona rema te, wekî te îro bona miletê me kir. Em tewaqa dikin tu rema xwe bikî Xwedanê min. Te mecal dane wekî her kes. Her xwişk û bira. Îro tobe bikin ber te. Û ez jî tev wana Xwedan ji ez dibêjim. Bibexşîne deyn û gunê me Xwedan can. Bibexşîne me heke me tiştekî weke xwestina te nekiriye Xwedan can. Bibexşine şaşiyê me Xudan can. Me temiz ke û hazir ke. Çimkî hatina te nêzîk e û tu dixwazî her kes heşar bin. Heşar bin Xudan te digot. Çimkî kes nizane tê kengê bê. Lê roja hatina te jî Xudan can. Tu dixwazî wekî temam hazir bin Xudan. Îro tu mecal didî me Xudan can. Me temiz ke weke xebera xwe Xudan. Me hîn bike. Pê rehê xwe pîroz aliyê me bike, rêberiyê me bike Xudan can. Rêberiyê miletê me bike Xudan can Îsûs. Şekir ji te re. Çimkî îro mizginî me re hatiye dayînê. Mizginiya jiyanê Xudan can. Mizginiya rastiyê Xudan can. Mizginiya riyê riya rastî re navê te pîroz be Xudanê min. Hem ji te razî ne. Xudan can, bira her kes fikrê xwe veke û binêre wekî tu cî emir tune, emir tenê nava te de ye. Emir tenê nav rîha te de ye. Tu yî kaniya emir didî. Tu yî ava dide hekî nava me de dibe jiyana heta hetê. Şikir ji te re Xudanê min. Bende hatin xapandinê. Ez ji yalê mîrê cin û temam ji bûne gunekar ber te. Rast hesabûyî tune bû yek jî tune bû Xudan can. Lê te Xudan te temama bexşand û tu îro bexşdarî Xudan can tu dixwazî her yekî bibexşînî û xilas kî. Û em têne ber te Xudan can em lavayê û reca te dikin were rehmê me û miletê me Xudan can. Bila rastiyê nas bikin çimkî xebera te çi rastiyê nas bikin û rastiyê jî wê azad. Dibêjim amîn sava xebera te şike ji te re. Em ji te razî ne bona vê mecalê jî bona birê me jî wekî ev kara dike Xudan can. Şikir ji te re şikir bav û kur rihê pîroz alêluya amîn. Dawa Xwedê ser we be. Xwedê qewetê bide te jî birayê Şalîko. Em ê dîsa hevdu bibînin birayê min yê şirîn. Amîn. Amîn. Destê Îsa ser te be. Amîn. Birayê Şalîko sa anî bîra min behsa Îsa. Anî bîra min Mizgîniya Yohenna. Îsa got dilê we nemîne, hîn bawer dikin bi Xudan, baweriya we li min jî bê. Hîn bawer dikim bi Xudan, baweriya we li min jî bê. Li mala babê min zehef xanî hene. Lê binêre çi dibêjin. Lê wê min bigota we, ez ê herim cihî bûna we hazir bikim. Wextê ez çûm, ez ê werim we jî bibim wî cihî, ew cihê ez jî li wir a. Şikir navê Xudan. Bê Îsa ezmên tinîne. Bê Mesîh ezmên tinîne. Çikî pê xaça wî rê bo me vekir xwişk û birayê min yê şirîn. Pê xaça wî Îsa weke pir e. Weke pir e. Bê pir ji vî rexî tu nikarî herî rexê dî. Mecbûr te pir hebe da tu bikarî xilas bî. Eynî Îsa, Îsayê Mesîh bî pir bûna me, da em xilas bin û jiyana heta û hetayê jî bistînin. Ser xeverdanê birayê me, min jî divê ez vê stranê bisînim, Mala Mesîh mezin e, ew dikare me xwey bike û dilê wî çend mezin e, usa dikare hemî mileta ji hemî kesê bike nava mala xwe de, ne weka xelkê difikire. Şikir navê Xudan. Amîn. Mala Mesîh mezin e, ew dikare me xweyî bike. Dilê wî çend mezin e, ne wey xelkê difikir. Mala Mesîh mezin e, ew dikare me xweyî bike. Dilê wî çend mezin e, ne wey xelkê difikir. Mesîh got ez ê herim cihî ji we re çêkim. Ez ê werim we bînim li kûşa bavê xwe. Mesîh got ez ê herim cihî ji we re çêkim. Ez ê werim we bînim li kûşa bavê xwe. Mala Mesîh mezin e, ew dikare me xweyî bike. Dilê wî pir mezin e, ne wey xelkê difikire. Mesîh dibêje werin bes hûn bawerî bi me bikin, hûn axaftinê me bikin, hûn ê bêne li mala min. Mesîh dibêje werin bes hûn îmanê bi me bikin, hûn axaftinê me bikin, hûn ê bêne li mala min. Mala Mesîh mezin e, ew dikare me xweyî bike. Dilê wî pir mezin e, ne wey xelkê difikire. Mala Mesîh mezin e, ew dikare me xweyî bike. Dilê wî çend mezin e, ne wey xelkê difikire. Mesîh dibê ez rêkim û rêka rastî û jiyanê. Heger hûn bê wê rê bên, hûn ê bêne li mala min. Mesîh dibê ez rêkim û rêka rastî û jiyanê. Heger hûn bê wê rê bên, hûn ê bêne li mala min. Şikir navê Xwedan. Bila destê Îsa ser xwişk û birayê me be. Îsa dibe ez im rêk. Heçiyê bi vê biçi padşatiyê ezmên, biçi kûşa Îsa de. Bê Mesîh em nikarin herin ezmên. Dibê Mesîh dibê ez im rêk û rêka rastî û jiyan ez im. Hûn bê wî nikarin. Şikir navê Xudan me Îsa qebûl kir û em bawer dikin wê Xuda me qewetê bide me. Pê qeweta wî em ê herin ba Bab. Bila navê Îsa pîroz be. Niha civîna me ya Duisburg birayê me Amû wê strankê bistirîne û piştî wê birayê Xidir şehadetik heye Xwedê çawa bi kurkê wî re çi kiriye, çi şixul kiriye xwişk û birayê min. Şikir navê Xudan. Birayê ema dengê min tu dibê? Na, em ê herin birayê me Xidir wê şehadata xwe bide çawa Xudan Îsa Mesîh kurkê wî xilas kiriye. Şikir navê Xudan. Birê Xidir dengê te girtiye tê bikarî dengê xwe vekî. Deng ba te girtiye. A deng vebû Rafî. Pak e erê erê şikir navê Îsa. Edlayî birayê min yê şirîn. Edlayî Edlayî Rafî. Me divê tu gilî bikî, tu xever bidî çawa Xudan tişta ecêb isa mala we de kiriye, çawa Xudan kurkê te xilas kiriye ji mirinê. Amin birayê me. Em te tesmîlê rihê pîroz dikin birayê Xidir. Kerem ke. Edlayê xwişk û bira re ez ê şehadetekî bidim bona kurê xwe. Vir çar sal pêş de vira Germanyayê zarê min neferê min çûne dawetê Berlînê lê ez wira hazir nebûme. Esa bû têl min re hat cewab dane min ekê ku kurê te ketiye qatê sisiya. Ez çûm şev rast bîna mirîkî miribû. Li guman hebû xwedan guman dabû me. Sebrek esa dabû me ekê min bihar dikir zara min ê qenc be. Heta ketin Reşîd ev sê çar pênc meh hebû me teze a paşxalî bû. Xwedan çavê rêyê me vekiribû. Navê Îsa pîroz be. Bijîşka digot em 24 saet wade didin. Tene nîvê serê wî hencerê bû. Xûn ketibû ser mecî wî. 24 saet temam bû hestiyê ser mecû derxistibûn, hestiyê ser derxistibûn. Çimkî mecû werimî bû, mecî xûn ketibû ser. Navê Îsa pîroz be, rûmetek esa dabû me, em diçûn dihatin me timî şikirî dida. Me timî hema ser navê dida, me dawa dikir, me digot Îsa tu gerek qenc kî. Ta te xazaroz çar roj mirî te rakir, sa jî me em biharinekê tê rakî. Û bû ev 24 saet temam bû, du roj li dinê hatin. Dîsa bine yamêrê, yamêrê xistin, gotin na qence bû. Serî wî bû hesî û hatiye ev talîka binê mecû dikeve ser ev talîk ji sê ciya şikestibû got hatiye hev. Navê Xwedê pîroz be. Derbas bû sê roj got wê bimîne lê wê zara wê nivîşkanê dekeve. Bîşka got wê nivîşkanê dekeve. Hela nîvê cendekê got wê nexefte, got ne yê bivîne ne jî bikaribe xeber de. Lê gumana me hebû me tim dawa dikir. Çimkî nava ev ê balî tê de şarî tê li Berlînê bêbarê me digotin digot lê ka Îsûsê we? Îsûsê we ka wê zara we ka û qenc bû. Me tim dawa dikir navê Îsa pîroz be. Derbas bû dehe roja. Girtin gotin gazî me kirin ku em ê bînin plastîkê danin ser. Lê wana me re negot wekî hesî sêrî nivî de çiqas şikestî bû nivî. Kiribine xala Zînikê xweyî kirin cem xwe. Girtin ew hestû danîne ser zara me çavê xwe vekir. Navê Îsa perwer be, navê wî pîroz be. Zara me çavê xwe vekir. Kêleka zara me paldayî dîsek zareke Adirbaycansî hebû. Me çaxê dawa dikir navê Îsa dida me bilind dawa dikir. Ew ê xwişkê hat nêzîk bû got hûn çi dawa dikin ê ser min de diçe got hûn çi dawa dikin wê çi ve ku were ser zara me jî teva min ez jî teva dawa bikim. Zara wan jî zara sê salî bû sê salî bû pişkê wî de xûn tov dibû arnawsil dibû. Ew ê tev me çok da dawa kir bona zara xwe zara wî jî qenc bû. Reşîd Dildan bire girt hestû danîne ser birine balîçeyeke din ê navê Îsa pîroz be. Bine balîçe dî ergoterapî tê fîzyoterapî gerek tev made ew bikirana. Rojê rojê ber bi pakbûnê çû. Rojê rojê navê Îsa pîroz be. Şikir Xwedê re. Û isa bû navê Îsa pîroz be. Ûra gede nedidît. Zaf çetin bû wê balîçê di çaxê nedidît. Dê çi nîşa dikirê digot te divînî. Lê digot erê baş nedidît isa dikirekî dê ber xwe nekeve. Navê Îsa pîroz be. Wê balîçê de. Gere derbas bû mehekî şikir navê Îsa re zimanê dî vebû, çav vebû. Nava çar meha de Îsa zara me qenc kir. Zara min destê diya xwe girt, ça piya çûbû dawetê, esa jî nava çar meha de Îsa zara me qenc kir, destê diya xwe girt, vegere hate mal. Navê wî pîroz be, navê wî perewr be. Ev rûmet û keremeta Îsa bû. Şikir navê wî re. Û şikil heye cem Rafiyê bira dikare nîşa ke ewan şikilana. Rafiyê bira. A em ê niha şiklî danin birê min kerem ke. Aha. Alo. Hele ez binêrim yek deqê birê min. Ez binêrim birê min yê şirîn yek deqe. Ev e şiklê wî. Ev e şiklê wî av ça duda kirine edî hestû dayne ser. Ev çavê xwe vekir dî hestû dane ser mecî wî şikir xwedê çavê xwe vekir. Ev roja pêşê. Roja pêşê ça ketibû. Hestû derxistin tê de. Eva dî hestû dayne. Amîn. Navê İsa pîroz. Amîn. Eva balîsa dida cigasê kine se kaliske digo rana be nivîşkan be. Ne didît ne jî tu dikar bigerî. Şikir Xwedê. Haleluya. Şikir Baş navê. İsa qenc kir, na diçe îşkolê, futbol dilîze, berê çêtir. Navê İsa Amîn. pîroz be. Şikir Xwedê re. Amîn. Amîn. Hede Şikir şiklek İsa. dî jî heye. Şikir navê Xwedan. Şikir navê İsa re. Ev e birê min wextê mirov bi rastî bi dil û can Îsa dihebîne, baweriya wî pê tê birayê Xidir. Xwedan ti kesê nahêle. Amin. Amin. Pê wî jî Xwedê baweriya we şidand. Pê wî jî Xwedê hîn pitir qewet da we, da hîn pitir xeverdana Îsa bigirin. Bona wê ez teweqî dikim birayê Xidir, tu jî duakê bikî, şikriyê bide bavê me yê ezmên. Amên birayê min. Kerem ke duakê bike tu jî. Amin birayê. Şikir Xwedayê erd û ezmên. Şikir bavê min ê şîrin Îsa. Şikir darim Xwedayê min ê erd û ezmên, bav û Xwedê min ê şîrin. Razîbûnê şikirbûnê dime te bav ev rem û keremeta te me re kiriye bavê min ê ezmana Xwedê min bav û Şikir darim Xwedê min ê şîrin Îsa. Bavo Xwedê min razî me bavê min ê şîrin bavo. Esa jî here hewara nexweşî bal Îsa çiqe hene Xwedê min ê şîrin Îsa. Xwedê min ê şîrin şikir darim bavo. 1000 milyon carî şikirî te re Xwedayê min ê şîrin bavê min ê ezmana Xwedê min bavo. Rûmet û keremeta te ye bavo em îro tov bûne Êzdîxaniyê ve bavo. Te remêtekî dilê Êzdîxaniyê bavo can. Bira tovek bavo riya te nûr da bên Xwedê min ê şîrin Îsa. Şikir darim Xwedê min ê şîrin Îsayê nûranî bavo. Şikir darim te rem û keremet kir bona min neferê min Îsa. Razî me Xwedê min ê şîrin bavê min ê ezmana Xwedê min bavo. Şikir darim Xwedê min ê şîrin Îsayê nûranî bavo can. Eva tovbûna dan jî rûmet û keremeta te ye Xwedê min ê şîrin Îsa. Şikir darim bavê min ê ezmana Xwedê min. 1000 milyon carî şikirî te re Xwedê min Îsa. Şinora kalên bavo şikir te re Xwedê min. Bira bijî bav û ku rehê pîroz. Alêluya. Amen. Xuda birayê Xidir Xwedê qewetê bide te destê îsal ser we bi ser nefera bi birayê me Xidir nêzîkê bajêrê Rostov ji Kêrmanya ye. Xwedê qewetê bide we û em bawer dikin birayê Xidir ev wê zehf xel bibînin û zehf xel jî wê nêzîkê Îsos Îsa pêtir bibin. Bila navê Îsa pîroz be. Xwedê qewetê bide we jî birayê şirîn. Zehf memnûn im. Xatirê we birayê min. Şikir navê Xwedan. Bila Xwedê destê me hemiya bigire. Ez niha dibînim jî zehf xwişk û biran mektûba dişînin, mektûba dişînin zarê me neqenc in, nexweş in. Em ê paşiyê re dua bikin. Lê xwişk û birayê min Îsa mirî ji nava tirba de rakirin. Nexweş qenc kirin. Kotî jî paqij kirin. Baweriya xwe em lê bînin, em ê paşiyê re jî dua bikin. Ez bawer dikim Îsa li hemî dera ye. Li Holanda ye, li Kêrmanya ye, li Rûsya ye, li Awustralya ye. Xwedan rih e. Dilê te dibîne, dengê te dibîne xwişka min, birayê min yê şirîn. Bila Xwedê qewetê bide we piştî civîn xilas be paşiya wê em ê hev re jî dua bikin. Niha birayê me Emû ji bajêrê Duisburg civîna Duisburg ke wê strankê bêje helbeskê û piştre em ê herin Nijnî Novgorod di Rûsya birayê me Kêrman bila Xwedê rihê pîroz devê wî bigire zimanê wî bigire bo me jî xeber de. Amîn. Birayê Emo Birayê Emo dengê min dibe? Stran numara 13. Amen. Şikir navê Xudan. Xwedê qewetê bide te birayê Emo. Nuha bi me re birayê me Kêrman ji bajêrê Nijni Novgorod Rûsya. Birayê Kêrman. Şiklê te tune birayê Kêrman. Naka heye. Naka tin dengê te zelal e zehef bake lê şiklê te tune birê min. Naka teqekî vêxin. Aha. Hat? Na. Na. Tu dikarî bigirî dîsa vekeve birê Kêrman. Bigire dîsa vekeve birê min yê şirîn. Şikir navê Xudan. Isa birayê me hene li vê dinê. Em ti caran natirsin. Yek li Rûsya ye, yek li Ermenistanê ye, yek li Kêrmanya ye. Xudan zarê li hemî milet eme birayê Kêrman. Birayê Kêrman Edlayî birê min. Edlayî Edlayî birayê min şîrin. Em zehf şane îro birayê Kêrman tu jî bi me re xizmetiyê dikî birayê şirîn. Xwedê daha te bike birayê min. Em te tesmîlê rihê pîroz dikin birayê Kêrman. Edlaya bav Xwedanê me Îsa Mesîh tevî we hemûya be xwişk birano. Navê Xwedê mezin ve bilind be bo navê mecalê bo navê deqê. Wekî Xwedê mecal daye em welata ji welata xebera Xwedê bibên. Weksan şiqulê Xwedê tevî me heye. Xwedê dixwaze wekî gumana me ne ku tenê gumana me ser me be lê ser Xwedê be. Gumana ser Xwedê me şermê de nahêle. Lê gumana ser meriv dayê meriv timê ser serwextiya xwe, qeweta xwe, hebûka xwe gumane wan tirê gelek car ew gumanê wê masa ser keve. Lê gumana ser Xwedê Ewa ser dikeve gumana ser mertayê, ser gumana ser aqil, zanebûna benda ser nakeve. Bira navê Xwedê mezin ve bilind be. Ez ê bi alîkariya rê Xwedê tevî gudarê hêja. Ez ê ji xebera Xwedê çend ciya bixûnim wekî îro bende bira pê meriva nefire, bende pê zanebûna xwe nefire, bende pê qewat aqilê xwe nefire, lê bendê aqil Pê Xwedê difire, wekî Xwedê wî heye, şikir navê wî re. Ez ê ji kitêba Yêrêmya serê niha rêza 22 û bîstiya bixûnim, wekî la xebera Xwedê îro me re çi dibêje. Çimkî em zemanekî sada dijîn, Xwedê dixwaze vî zemanî de, van rojê axirê de me hişyar ke. Hemû merivê ser dinê hişyar ke, yê ku îlahî wekî naga dibên xebera Xwedê. Aha nivîsar e. Xwedan aha dibêje, Bira serwext pê serwextiya xwe nefire û yê qewat pê qewata xwe nefire. Dewletî jî pê hebûka xwe nefire. Lê belê ew ê ku difire, bira pê vê yekê bifire, wekî ew fehm dike û min nas dike, wekî ez Xwedan im ku li ser erdê Remê heqê rastiyê dikim. Çimkî ev yekana tenê li min xweş tê, Xudan dibêje. Em dibînin pêxember pê agirê rê Xwedê wekî nava wî de dişxulî û ev temyana dide cimeta Xwedê. Çimkî zemanê naga de meriv carana pê aqilê xwe, pê qewata xwe, pê hebûka xwe difire. Lê gava tê wede divîne wekî ew gişt derew e. Aqil jî alîkariyê nade, hebûk jî nade, zanebûn jî nade, qewat jî nade. Lê xebera Xwedê me hîn dike wekî yê ku difire bira pê vî tiştî bifire, dixwaze bêje firnaq be pê vî tiştî, wekî min fehm dike û min nas dike. Merivê Xwedê nas dike û fehm dike Berî wî gerî ese ev tişta be. Ça Xwedê xweş tê. Çimkî Xwedê xweş tê ev yeka, Rem, heqî û rastî. Wekî meriv nava vî tiştî de ye bira pê Xwedê firnaq be. Çimkî eva tişta Xwedê dide. Çira xebera Xwedê nivîsar e wekî bira nefire pê van tişta. Çimkî Xwedê ye zanebûnê dide, Xwedê ye qewatê dide, Xwedê ye hebûkê dide. Lê Xwedê dikare tiştekî issa bişîne wekî ne qewatê bikaribe alîkariyê bide, ne zanebûn ne jî hebûk. Gele merivê aqil, xwey hebûk, qewat ji vê dinê çûne. Hatiye wedeyê gava nexweşî lê girtiye, nikaribûne ji nexweşiya xwe aza bin. Hebûkê nikaribiye aza ke, lê tenê yek dikare aza ke, ewa Xwedanê me ye, bi destê Îsa Mesîh şikir navê wê re. Naga bira Xwedê ev tişta xweş tê, merivê Xwedê wekî Xwedê nas dike û nava wî de ev berane hene wekî remê heqê rastiyê dike. Eva tiştek gelekî mezin e. Bire meriva firnaq ve ber Xwedê wekî rastî nava min de rem, heqî, rastî heye. Ev berana gerî ese heve nav meriya de. Lê meriv gava pê ew tiştê pûç firnaq dibe. Çimkî Xwedê zanebûn daye, Xwedê dikare wê zanebûnê hilde. Xwedê hebûk daye, Xwedê dikare wê hebûkê hilde. Xwedê qewat daye, Ew ê qewatê bide hildanê. Lê em naga em dibînin vî zemanê wekî em dijîn gele welatê têr tijî qewat hene. Gele welatê zane hene. Gele welatê xwe hebûk hene. Gav ev nexweşiya hal hatiye ser dinê ew tiştekî nikarin ber bidine sekinandinê. Destê xwe bilind dikin, neçar in, nikarin ça bikin wekî qira wan neyê dayînê. Lê Xwedê îro me hişyar dike çem zarê Xwedê wekî pê xebera Xwedê bêne dagirtinê, rêberiya rehê Xwedê bistînin. Bona yekê ez dixwazim ji kitêba Berevok jî dîsa ser wê fikrê bixwînim, wekî çi Xwedê pê dest pê devê Silêman zane û pê destî wî hatiye nivîsarê. Ewa kitêba Berevok rêza niha serê niha rêza 11 ye. A dibêje, Min bin tavê de ev jî dît ku revê de Pêşketin ne ne ya çapka ye, şer ne ya egîta ye, nan ne yê serwexta ye, hebûk ne ya bîlana ye û merîfet ne ya zane ye, çimkî wext û qeda bela tên serê hemûya jî. Vira gelekî kûr ev xeberana nivîsar in. Silêmanê zane nava zanebûna xwe de ev tişta rind fehm kiribû. Wekî dibêje min bin tavê de ev jî dît. Dixwaze bêje hiş aqilê meriya nabire. Gelek tişt heye wekî meriv nehêviye û tê serê meriya. Qeda bela tê navîne wekî tu kêyî, tu çabikî, zû zû direvî. Navîne wekî egît e, Navîne wekî serwaxt e, navîne wekî xweyhebûk e yan jî zane ye. Yan jî bîlan e. Dêje gava ev qeda bela tên, meriv nizane ji ku derê hat, baş ku derê hat û ku de diçe. Lê gelek car meriv gumana wî ser van tişta ye, ez çapik im, ez ê dikarim rind birevim, ez rind dikarim xeber bidim, ez rind dikarim binî de derkevim. Gelek caran meriv hat ke ez egît im, ez çûme şêr vegeriyam e. Ew dikare meriv ber xwe dê payê xwe bide. Meriv dikare ber meriva xwe bide kifşê. Lê vira Silêmanê zane zelal nivîsiye wekî şer ne yê egît e. Dixwaze bêje wekî Xwedê qewetê nede. Meriv nikare egît bibe. Wekî Xwedê şêr da aza neke, xilas neke, qewatê nede, ew nikare serkeve. Yan jî na dibêje nan ne yê serwexta ye. Wekî îro Xwedê nanê rojê dide xwarinê, nayê gotinê ewa serwext e, ewa dayîna Xwedê ye. Yan dibêje hebûk ne ya bîlana ye. Xwedê dikare hebûkê bide, hebûkê ji hel daye. Wekî Xwedê bîlantî daye, awaqa nava bîlantiyê daye, aqilê wî, hiş mejiyê wî aqasa bîlan e, eva dayîna Xwedê ye. Nayê gotinê hebûkiya bîlana ye. Û vira dibêje çimkî wextê qeda bela tê, tê serê hemûya. Merivê ku mana wî ser Xwedê, ser Xwedê dimîne. A dişmiş dibe. Ez bijîm, bimirim, çi halî da bim? Nava min de pesnê Xwedê dide. Şikir navê Xwedê re. Û pey re rêza 12 ji dixwazim bixwînim. Meriv xaxa jî wextê xwe nizane. Ça mesî bi dorê mixenetê têne girtinê û teredet jî têl têl bijiyê de dipiçikin. Esa jî kurêt merivaye dikevine qeda bela gava ew nişkêva tê serê wan. Ça dibêje bona tehrada û mesî têne girtinê. Esa jî meriv nişkêva qeda bela tên nizane çi cureyê tê. Lê merivê gumana wî ser Xwedê. Merivê tevî Xwedê girêdayî ye. Xwedan tu cara bêguman nahêle. Şikir navê wî re. Bira navê Xwedan mezin be. Wek san em çi dikarin hîn bin? Îro xwişka min, birayê min gudarê hêja. Wekî Xwedê serwextî daye, nava wî serwextiyê de bimîne. Zanibe wekî Xwedê daye. Nefire, kubar nebe pê wê serwextiyê. Wekî Xwedê qewat daye. Ewan nedaye wekî qewata xwe ser sista bidî xebatê. Ew qewat daye, bona rûmeta xwe Xwedê daye. Yan hebûk daye. Xwedê navêje wekî pê wê hebûka xwe bifire. Bira Xwedê alîkariyê me bike. Îro meriv bira bicedîne ça Îrêmya da nivîsar bû wekî Xwedan nas ke. Nava riya Xwedan da bimaşe û nava remê heqê rastiyê da xinê be. Bira navê Xwedan mezin be. Wisa jî ez dîsa kitêba pîroz Încîlê de dixwazim bînme bîra me we. Wekî bariya me hê zêde be ser Xwedê. Wekî em pê mertayê firnaq nebin, kubar nebin, lê em firnaq bin pê Xwedê. Wekî Xwedê me heye, em wî nas dikin. Û Xwedê ça heq e, rem e, rast e, em jî ça zarê wî isa xinê bin nava wan hersê tişta de. Rastî jî gerî meriv carana bisene riya xwe de. Nava xwe de bigere. Rastî ev sê berana nav min de hene. Rem, heqî, rastî. Yan nava min de kubarî heye. Nava min de heye pê hebûka xwe difirim. Serwextiya xwe yan jî qewata xwe. Xebera Xwedê dibêje bira nefire pê wî tiştî. Û bira dîsa nema Korintiya pêşê serê yekê rêza 20 niha de dixwînim. Wekî ti qûlbende li ber Xwedê pê xwe nefire. Çi cure meriv dikare pê xwe bifire? Pê hebûkê, pê qewatê, pê zanebûnê. Û vira Resûlê Xwedê nivîsiye pê alîkariya rê Xwedê. Wekî ti qûlbende ber Xwedê xwe bira nefire. Nefire. Ewî hûn tevî Mesîh Îsa kirin û Mesîh bona me kire serwextî. Em bi wî rastêne hesabê pîroz û azad dibin. Wekî Xwedê tiştek jî daye me. Vira xebera Xwedê zelal dibêje. Hûn tevî Mesîh Îsa bûne. Yan Îsa Mesîh ewa me re kiriye serwextî. Ewa dayîna Îsa ye. Wekî dibêje em bi wî rastêne hesabê û pîroz azad dibin. Ewa Xwedê ye wekî qewatê dide wekî em pîroz bijîn. Xwedê ye dayîna Xwedê ye wekî em azad bin. Ne ku ji me ye. Carana meriv difire. Meriv difikire wekî ez rast im, ez qewat im, ez serwext im. Na xwişk birayê min. Wekî Xwedê qewatê nede me. Bariya me zêde neke. Men ew ê qewatê de me ber bi pîrozayê nebe û azad neke. Em bê qewat in. Wekî yek ji sa xwe dibîne, çawra dibêje qeda bela tê wekî meriv neheviyê ye. Ew roj tê serê meriya. Lê hê qence naga roja bîstinê ye. Çaw xebera Xwedê dibêje, guhê kê heye bîstinê bira bibê. Reyê Xwedê çi dibêje? Ku derê reyê Xwedê ye wira azayî ye. Ku derê reyê Xwedê ye, ku derê reng heqî rastî heye. Ku derê ew tiştana tine. Kubarî heye. Xwedê wira şixulê xwe nake. Zewra jî vira zelal dêje em bi wî rast têne hesabê. Bi Îsa rast têne hesabê. Bi kerema Îsa rast têne hesabê. Bi alîkariya Îsa rast têne hesabê û pîroz aza dibin. Wekî ew alîkariyê me neke. Ew Destê xwe dirêjî me neke, em nikarin pîroz û aza bin. Û rêza kutasiyê aha nivîsar e. Awa çawa nivîsar e, yê ku difire bira pê Xudan bifire. Ne pê serwextiya xwe bifire, ne pê hebûka xwe ne jî pê qewata xwe. Yê ku difire bira pê Xudan bifire. Me hêşka pêş de got, Kîjan meriv dikare pê Xudan bifire? Yê Xudan nas dike. Yê temî wî xay dike û nava wî de dijî. Û Xwedê yê sara dide serwextî, qewat, hebûk. Û hîngê meriv fam dike ew her tişt dayîna Xwedê ye. Nava wan tişta de şabûn tune. Dinê de gelek merivê aqil hene. Gele merivê qewat hene. Gele merivê xwe hebûk hene. Wekî tevî wan xeber dî bivînî rastî ewna şan e. Rastî ewna azan e yan pîroz in. Bibêjin rastî na. Lê merivê Xwedê tevî Xwedê dijî. Diqe me ne zanebûna wî hebe, ne qewata wî, ne hebûka wî. Lê Xwedê nava wî de ye, Xwedê nas dike, ewa şabûneke mezin e. Û ew difire pê xebera Xwedê. Pê Xwedê difire ne ku pê xwe. Ne ku pê mertayê. Bira navê Xwedan mezin be. Bira navê Xwedan bilind be. Guhdarê hêja, wekî Xwedê îro ev mecal daye, em dibên diqe me ev mecala sivî tune be. Îro roja lezk xistinê ye. Roja bihariyê ye. Roja wekî nêzîkê Xwedê bin. Wekî Xwedê nêzîkî me be û bêje lawê min, a ez ber te sekîn me çi dixwazî? Bigere Xudan, derî xe, bixwaze ew ê te va bê eyan kirinê. Navê Xwedê mezin ve bilind be, şikir navê Xwedê re. Amîn. Amîn. Birayê Kêrman, min divê tu duakê jî bikî birayê min lê ser xeverdana te tiştik hat bîra min, rûkê yek gênc bî emrê wî 18 salî Dihat civînê, dihat civînê Cewdarî pê re xever dida. Cewdarî pê re xever da gotê tu çima tobe nakî? Pa tobe, tobe çi ye? Tobe ew e tu gunê xwe bihêlî, tiştê berê te kirî, tiştê neqenc te kirî bide Îsa wê te, tu nizanî tu çend sala tê bijî li ser vê dinê. Na, na, roja, roja duş, roja şemiyê bû. Digot bila bimîne şemiya were. Birayê gotê na, Îro roja te ye, tu çi zanî sibey tu herî, dizba tu herî, mirov serê xwe dane belkî ji xew nerabe. Got na, bila bimîne nexwe çarşembê. Got kurê min tu zanî. Gotê, got nexwe ez ê sibehî werim te re xeber dim. Birê min ji civînê derket. Wira înfakt lê xist dilê wî 18 salî û mir ket li ser vê erdê. Bûna wê tiştê weke te gotî, tu nizanî çi wext û çi zeman Hatina Îsa tê kî mir ew çû. Mirov qebûl bikî îro tu nizanî siba wê çi çêbi. Bila Xwedê qewetê bide te birayê Kêrman duakê tu jî bike birê min yê şirîn. Em tesmîlê Xwedan dikin. Ya Xwedan, Afrandarê erd û ezmên, em pesnê navê te din şikiriyê dine navê te Xwedan. Em hewcê te ne bavo. Te yî bavê me gumana me te yî Xwedan. Dil henavê me te'ne nedikî. Mejiyê me te'ne nedikî Xwedan. Her tişt te bi eyanê emrê me da. Lê em tiştekî hîvê reca dikin. Ça em berxê koza te nava koza te da bimînin. Tu bide xatirê navê xwe Îsa. Tu werê hewara me. Wekî çi ku kêmasî heye, wekî çi ku em navînin, lê tu me wan tişta jî aza ke. Tu me pîrozayê de xwey ke. Nava ram û heqiya xwe de, nava rastiya xwe de, wekî em nava vî emrê xwe de, em timê te xweş bên. Ne ku em xwestinê dilê xwe bikin, xwestinê emrê me çi ku dixwaze em wî tiştî bikin. Lê em xwestina te bikin Xwedan. Nebe wekî em pê. Hebûk ser wextiya xwe qewata xwe bifirin. Lê em pê te bifirin. Wekî te yî bavê me, Xudanê Xudana, te yî xayê me, gumana me te yî. Îsa, tu were remê. Tu were remê pê navê xwe Xudan. Tu bide xatirê navê xwe. Tu bona me rabûy ser xaçê. Golgotayê, te xûna xwe yê bê sûc bona me rêtiye. Wekî em bişêkirînin wê xûna te û em nav wê azayê de bijîn Xudanê şîrin. Şikir navê te re. Bira navê te pîroz be. Mala te ava be. Bav û kurê pîroz. Amîn. Amîn. Birayê Kerman Xwedê qewetê bide te, destê Îsa ser we bi birayê min. Em ê dîsa hevdu bibînin birayê Kerman. Amîn. Em hevdu bîr nekin, dua bikin bûna hev dîsa Xwedê mecal bide dîsa em xever din hev re. Amîn amîn. Xwedê dua te ji bike birayê Rafî. Xizmeta te ber Xwedê qebûl be birayê min şîrin. Amîn. Em çi dikin em bûna xwe dikin ezmên jî bavê me yê ezmên dibîne birayê min yê şirîn. Têr ortnî. Xulamê bêkêr in. Civîna Duisburg wê stranekê bêje helbestkê û piştre civîna Nijni Novgorod wê dîsa ew jî stranekê bêjin. Niha civîna Duisburg wê helbestkê bêjin strankê û piştî wê stranê civîna Nijni Novgorod wê xwişk û birayê me jî wira strankê bêjin. Amîn. Strana 165. Şikir navê Xudan, Xwedê qewetê bide we xwişkên min. Niha civîna Nîjnî Novgorod li hêviya me ne. Xwişk û birayên şirîn. Xwedê qewetê bide we birayên min xwişkên min. Destê Îsa li ser we be em we tesmîlê Îsa dikin. Kerem bikin. Şikir. Strana 298. Çima bê me dikî teklîfê Wekî xayî dibêje were Ew gunê te yê giran dişo Û dike ji berfê qerxaştir. Were guleka desa were, were nava paçatiya me. Were guleka desa were, were nava paçatiya me. Ben hêre çawa dan mexfirê, bêgune bona me dimire. Çawa pê dilê te jî digrî, bê hestina xwe te dibîne. Were gule kar disa were, were nava paçatiya me. Were gule kar disa were, were nava paçatiya me. Were zû berdar mexê çokte, Gunê xwe bi temamî bêje. Were îroj dilê dûr keve, Emrê xwe pêşkêşî xwayî ke. Were gunekar bezo were, were nava paşatiya me. Were gunekar bezo were, were nava paşatiya me. Wekî teklîfê bêr me dikî, Bavê wî pîroz bidişînî. Diqewme ew cara paşanbe, wekî yew derê dilê te dixe. Were gunekar desa were, were nava paçatiya me. Were gunekar desa were, Amen Amen Xwedê qewetê bide we xwişkê min destê îsal ser we be. Nuha birayê me Barîs ew jî ji Nijnî Novgorod wê xeber de û piştî birayê Barîs dîsa xwişkêt me du strana bêjin. Birayê Barîs Edlayî birayê Şirîn. Edlayî edlaya Xwedê we gişta re be xwişk û birayê delal. Şikir navê Xudan birayê Barîs em Îsa isa mecal daye dîsa em hevdu dibînin. Amîn. Rûmet wî re be. Rûmet ji wî re ye. Şikir navê Xudan. Em te tesmîlê Xudan dikin birayê Barîs. Xudan da we bikin. Gelî temaşevan û gudarvanê hêja, sa jî xwişk û birayê delal. Ez dixwazim em tevayî hev re berî her tiştî bêjin şikir navê Xwedê re. Bona evê mecala ku tu de wekî xebera wî awa gotî mizginiya padşatiya wî tê danasînkirinê û ev yek hemû mileta re dibe şehadetî. Şikir navê Xwedê re. Çimkî li ber Xwedêyê xilaskirê me ev yek qenc e û gelekî li Xwedê xweş tê wekî hemû meriv xilas bin, rastiyê nas kin. Bira dayê Xwedê ser we gişta be. Xwişk û birayê delal, ser jî gudarvanê hêja. Kitêba Yêzêkêl pêxember da serê sisiya rêza diha da Xwedê Yêzêkêl re aha got, Hey însano! Hemû gotinêt ku ez ê te re bêjim pê guhê xwe bibhê û bike dilê xwe. Rabe here nava belabûyêt ji cimeta xwe tevî wan xeber de. Ewana gudariya te bikin yan nekin, tu wana re bêje, Xweyî Xudan aha dibêje. Eva elamkirina Xwedê ye. Gava ez yê neheq re bêjim, Xwedê dibêje, Tê ese bimirî. Lê tu Yêzêkêl wî pê nehesînî ku yê neheq haş pê hebe ji riya xwe ye xirab vegere û bijî. Ew neheqî neheqiya xwe de bimire, lê xûna wî ez ê ji destê te bixwazim. Lê heger tu yê neheq re pê bihesînî û jê bê re bêjî, lê ew ji neheqî û riya xwe ye xirab venegere, Ew ê neheqiya xwe de bimire lê tê nefsa xwe xilas kî. Û îro ev deng e ku mizginiya Xudan tê danasînkirinê, gudarvanê hêja sa jî xwişk û birayê delal min û te re, wekî Xwedê îro me re jî divêje wekî em jî ji rêyê xwe ya xirab vegerin, rastiyê nas kin, wekî em nemirin. Şikir navê Xwedê re ku Xwedê dikare me bihariyê de bişidîne. Weke wê mizginê ku bona Îsa Mesîh tê danasînkirinê. Weke aşkerabûna wê sirra ku hê dewrê berê ye bihirî de veşartî mabû. Lê niha bi nivîsarê pêxembera eyan bû û bi emrê Xwedê yê heta hetayê hate naskirinê, wekî hemû milet bar bikin û gudar bin. Şikir navê Xudan re. Bira navê Xudan pîroz be. Evdo kî hebî? Dixwazî bar bike, dixwazî bar neke. Eva mizginiya padşatiya ezmana ku îro tê danasînkirinê, wekî sivê tu însanek nikaribe li ber dîwana Xwedê, roja dîwanê, bisekine bêje min nebihîstibû bona rastiyê, bona mizginiyê, bona xilasbûna ruhê xwe wekî min jî xem bikira. Lema wekî em dixwînin kitêba pîroz de mizginiya Meta serê 13 rêza diha de şagirtê Îsa nêzîkî Îsa bûn û aha jê pirsîn. Wê gavê şagirtêt wî nêzîk bûnê û gotnê, Çima bi mesela tu wana re xeber didî? Ewî li wan vegerand û got, We re hatiye dayînê ku hûn sirrê padşatiya ezmana bizanibin. Lê wana re nehatiye dayînê. Çimkî kê re ku heye wê hêlê zêde be û ser de birije û kê re ku tune çi heye jî wê jê bê standinê. Ez bona wê yekê bi mesela wan re xeber didim ku ewana dibihên lê nabînin, dibihên lê guhê wan dadayî ye fehm nakin. Li ser wan pêxembertiya Îşaya tê sêrî ku dibêje, Hûn ê bibên û guh bidinê lê fehm nekin. Hûn ê binihêrin û dîna xwe bidinê lê nebînin. Çimkî eva cimata serhişk e, bi guha giran dibên û çavên xwe girtine wekî bi çavan nebînin. Bi guhan nebihên û bi hiş fehm nekin venegerin ku ez wan qenc kim. Lê xwazî li çavê diwe ku dibînin û guhê diwe ku dibihên. Ez rast we re dibêjim, gelek pêxember û merivêt rast hizreta dîtina van tişta bûn. Çi ku hûn dibînin lê nedîtin û bibîstane çi ku hûn dibihên lê nebihîstin. Îro ew bextewarî gudarvanê hêja min û te re hatiye dayînê wekî em van xeberê pêxembertiyê dibên. Nam kitêba eyantiyê de serê yekê de ha nivîsare. Xazî li wî ku vê yekê bixwîne û xazî li wan yêt ku van pêxemberê xeberê pêxembertiyê bibên û tiştêt ku vê de hatine nivîsarê dilê xwe de xwey kin, çimkî wext nêzîk e. Tiştêt ku kitêba pîroz de hatine nivîsarê, evana ne fehmîna mervatî ne, evana surê padşatiya ezman e ku îro dewrêt axiriyê de veşartî bûn lê Xudanê me Îsa Mesîh îro bi ruhê xwe yê pîroz li ber me vedike wekî em hemû jî ew ê rastiyê nas bikin, çimkî nivîsar dibêje rastî wê we xilas ke. Xwişk û birayê delal, ez îro dixwazim em tevî hev ça xeberdana şagirta tevî Îsa digotin tu çima bi mesela xeber didî, Îsa got we re hatiye dayînê. Û îro ez bawar im Wekî tu niha dibhê, ez îro dibhêm, eva dayîna Xwedê ye ku me re hatiye dayînê, wekî em surrê padşatiya ezmana nek tenê bibhên, lê em fehm bikin û çi ku dixwînin fehm bikin em dilê xwe de xwey kin. Bira navê Xudan pîroz be. Mizginiya Lûqa de serê 15 rêza 11 de Îsa wê derê ser meselekê disekine û ez dixwazim ez têkstê bixwînim û em hemû jî ser wê yekê bifikirin. Xudan bi vê meselê çi dixwaze îro me re elam ke. Bira dayê Xwedê ser we bin. Heger kitêbê we hene hûn jî dikarin vekin. Mizginiya Lûqa serê 15 rêza 11 da. Ev mesele tê gotinê bona kurê indabûyî û birê wî. Û Îsa got, Du kurê merivekî hebûn. Yê biçûk gote bavê xwe, Bavo, ji hebûka xwe çi ku para min dikeve bide min. Û ewî wana re hebûk pare vekir. Pey çend roja re kurê biçûk her tiştê xwe top kir çû welatekî dûr. Li wir ewî emrê tolkê derbas kir, hemû hebûka xwe pûç kir. Û gava tiştek dêsta nema, wî welatî de jî bû xelayeke mezin û ew kete halekî giran. Çû xwe li bajarvanekî wî welatî girt û ewî ew şande kewşên ber berazan. Ew hewce bû ku zikê xwe bi wan xirnûfêk ku beraza dixwarin têr bikira, lê kesekî ew jî nedida wî. Lê gava ew ser hişê xwe de hat, got, Çiqas pale mala bavê min de hene ku nan dixwin û ber wan dimîne lê ez vira birçîna dimirim. Ez rabim herim cem bavê xwe û wî re bêjim, Bavo, min ber te û ezmên gune kir. Ez îdî ne hêjayî kurtiya te me, tenê mîna palekî xwe min qebûl ke. Û rabû hate cem bavê xwe. Lê gava hê dûr ve bavê ew dît, Dilê wî ser şewitî, ber bi wî bezî ew hemêz kir û ramûsa. Kur jê re got, Bavo, min ber te û ezmên gune kir. Ez îdî ne hêjayê kurtiya te me. Lê bavê xulamê xwe re got, Zû bikin, çixê lapî rind bînin lêkin, gustîlê têkne tiliyê û sola jî bikine niga. Canegayê dermalîkirî bînin serjêkin, em bixwin û şa bin, Çimkî ev kurê min mirî bû, sax bû, indabûyî bû hate dîtinê û dest bi şayê kirin. Wî çaxî kurê wî mezin li kewşên bû. Gava hat nêzîkî malê bû, dengê stran û reqasê bihîst, ewî gazî ji xulama yekî kir û jê pirsî, Ev çi hewal e? Xulam wî re got, Birê te hatiye, bavê te canegayê dermalîkirî serjê kiriye, çimkî ew sax û silamet vegeriyaye. Bira hêrs ket û nexwest ku here hundir. Bav derkete derva lava wî kir, ewî li bavê xwe vegerand û got, Eva çendik çend salê min e ku ez te re xulamtiyê dikim û ji gura te derneketime, te karek jî neda min ku min tevî heval hogirê xwe kêf bikira. Lê gava ew kurê te yê ku hebûka te bir, tevî qava pûç kir hat, te bona wî canegayê dermalîkirî serjê kir. Bavê jê re got, Lawo, tu her gav tevî min î û hemû hebûka min ya te ye. Gerekê em eşq û şa bin, çimkî ev birê te mirî bû, sax bû, indabûyî bû, hate dîtinê. Bira dayê Xwedê ser we be, xwişk û birayê delal, sajî gudarvanê hêja. Eva mîna serhatîkî bû ku hate gotinê. Lê em vê derê dinêrin vê serhatiyê de eva ça sûret e ku lê sûretê hundir awa gotî dilê kurê biçûk, dilê kurê mezin vê derê tik tenê bavê ve eyan e. Û em dinêrin wekî Kurê biçûk nêzîkî bavê xwe bû û got, Bavo, ji hebûka xwe çi ku para min dikeve ez hildim herim. Gelo çima kurê biçûk pirs pêş de tê? Çima kurê biçûk xwest cihê be û here welatekî dûr? Berî wekî merivek dixwaze tiştekî bike pêşê fikir tê meriva. Gava ew meriva, ew kesa ewê fikrê qayl dibe, qebûl dike, paşê radibe li gora wê fikir qebûlkirinê dike. Û ez bihar im wekî fikir hatibû kurê biçûk. Wekî kurê biçûk dilê wî de hebûn gelek tiştê neqenc ku bikira. Awa gotî bi binyata qalibanî bijîta. Lê nikaribû bikira çimkî sebeb dibû hin bavê wî, hin sebeb dibû birayê wî. Lema kurê biçûk îdî fikir qebûl kiribû çimkî Silêman pêxember dibêje, Lê min tenê ev yek tê derxist, ku Xwedê merî rast xuliqand, lê ew pey gelek fikira dikevin. Em bêjin kurê biçûk rabû pey fikrê xwe ke kîjan ku ewî qebûl kiribûn. Lê çi bûn fikrê wî em ê niha binêrin wekî serhatî me re dide eyankirinê ku sir çi dane. Kurê biçûk gote bavê xwe, Bavo ji hebûka xwe para min çi dikeve bide. Çimkî nexwest bijî tevî birê xwe, nexwest bijî ber bavê xwe. Nêta wî tiştekî dinê bû. Nêta wî ne ew qenc bû wekî biçiya welatekî dûr wê derê bizewca yan mal bikira û hebûk bikira. Em vê derê dinêrin wekî nivîsar dibêje gava bavê wan e hebûk pare vekir. Eva dî fikirî pey çend roja re divê kurê biçûk hebûka xwe çi ku para wî ketibû her tişt top kir çû welatekî dûr. Çima lê dûr ket? Gava merî yekî hiz nake riya xwe wî diguhêze. Ev çû welatekî dûr wekî çi fikra wî dabû çi bikira kesek haş pê tunebîya. Lema wî welatê dûr de nivîsar dibêje ewî emrê tolkê derbas kir. Emrê tolkê dixwaze bêje wekî iş sînorê rastiyê derket. Ser bû bêserî ça merivêt beyanî xwe serî xwe. Xwedê neditirsiya, heval hogir cînar pismamê wî xêrxwazê wî kêlekê tunebûn. Lema ewî emrê tolkê derbas kir, ez bar dikim evê xebera tolkê de dikevê de hin bênamûstî, hin nerastî, her tiştê xirab e ku îro em pê famîna xwe divînin û zanin. Û bi wê kirina xwe nivîsar dibêje hemû hebûka xwe jî pûç kir. Emrê vê dinyayê de ji zane. Wekî îro tê kevî mesele cîkî vê dinyayê wekî bona ça dibêje rehetbûna qalibe ew hemû tişt peretîne, hemû ciya peretîne. Gerekê tu heq bidê day wekî wan tiştana bikî. Bona wê yekê ev kurê biçûk fikra wî de dî hebû evan kirinana. Lema nikarbû mala bavê xwe de bikire, xwest ji bavê xwe, ji birê xwe dûr keve û çû ew emra derbas kir. Û divê gava tiştek dêsta nema, wî welatî de jî bû xelayeke mezin û ew kete halekî giran. Silêman padşa dibêje, Gava pervê perê meriya hene, xêrxasê meriya, pismamê meriya gelek in. Lê gava perê meriva xilas dibin, heta birê helal jî ji meriva diçe û ew rastî ye. Loma ez difikirim wekî perê wî xilas bûn, welatê xerîb de, bive neve wê bikeve halekî giran û wekî nivîsar dibêje wekî gelek xelayeke mezin hat. Çû xwe li bajarvanekî wî welatî girt. Pirsa min e duda ev e xwişk û birayê min î delal. Wekî hebûka wî xilas bû, pere dêsta xilas bûn. Çima pey vî aqa tişt re ranebû şêwra xwe nekir wekî vegere here cem bavê xwe carkem paş de. Ez bihar dikim wekî belkî ew fikir hatibûyê de lê kapek hebû ew digirt. Ez îro navê wî kapî datînim kapê kubariyê wekî belkî cem xwe fikirî got ez xaxa Min razîbûna xwe da. Min xaxa ew pêşinyarî kir. Min gote bavê xwe, min got bavo ez êdî naxwazim tev te bijîm. Ka çi ku para min dikeve bide ez diçime welatekî dûr. Niha jî wekî min hemû hebûk xerc kiriye. Ez niha vegerim, destvala ser bavê xwe de herim, bavê min diqeme bêje min tu hatî ne me te re digot neçe. Û ev ruhê kubariyê fikirê Nedixwast, nikaribû kurik carke dinê ser bavê xwe de vegeriyam. Ew şêwirî wekî ez herim belkî xebatekî, karekî xwe re bi dest xim bixebitim. Lê nivîsar dibêje çû xwe bajarvanekî wî welatî girt, ewî jî ew şande kewşên ber berazan. Ew hewce bû ku zikê xwe bi wan xirnûfêt ku beraza dixwarin têr bikira, lê kesekî ew jî nedidayê de. Ev xirnûf Ku wekî beraza dixwar wê hanê de eva berê dara bûn. Me va gelek neeyane ew çi ye lê dixwazim bêjim wekî ew xwarina beraza bû ku danîn beraz têr dikirin. Vira belkî hesaftî nedidanê de. Îro gelek meriv hene dixwazin emrê tolkê derbas kin, dixwazin xiraviyê bikin lê pere destê wan de tune ye. Wek îro derê klûbekê vekin gerekî pera bidê paşê têkevê de. Em bêjin vira pirsa xwarinê nîne, vira ew pirse wekî ewî dixwast ew emrê ku toltiyê derbas kira lê dî pere dêsta tune bûn. Lema gava nêrî her tiştî qetiyaye, vira divêje gava ew ser hişê xwe de hat û got. Niha xebera Xudan jî me hîn dike divê rast bifikirin, ser hişê xwe de werên, Îdî guna nekin, wekî çavê ruhê me vebe ku em Xwedê tam nas bikin. Gudarvanê hêja, eva jî ser hişê xwe de hat. Kîjan bû nêta qencî wekî ewî qebûl kir. Ew fikirî got çiqas pale mala bavê min de hene ku nan dixwin û ber wan jî dimîne lê ez vira birçîna dimirim. Em bêjin îdî serê xwe de danî û dilê xwe de qebûl kir. Wekî ez niha herim bavê min bira min qebûl neke ça kur lê ça xulamekî mala xwe de ew emir dîsa min xweş tê. Û gava nivîsar divêje dilê xwe de danî got ez herim Çimkî ez niha vê derê birçîna dimirim. Lê mala bavê min de gelek nan heye wekî xulamê mala bavê min de niha mirintir dijîn. Û nivîsar dibêje, Ez îdî got, ha got, ez rabim herim cem bavê xwe û bavê xwe re bêjim, Bavo, min ber te û ezmên gune kir. Gudarvanê hêja, xwişk û birayê delal. Çavê Xwedê vî cureyî ser min û ser te ye, wekî ez jî fikrê xwe de hişyar bim, fikrê xwe de piştgirêdayî bim û îro evê yekê dilê xwe de qebûl kim. Heger yê ev yek ev gav kirine wan re lazim e hê bihariyê de bigihîjin pêş de herin. Lê heger yekî leyê ev şêwir nava xwe de nekiriye, Ça hêja hate gotinê sivê dereng e îro wext e wekî tu evê şêwrê nava dilê xwe de bikî. Got ez rabim herim cem bavê xwe û wî re bêjim, Bavo min ber te û ezmên gune kir. Min ber te gune kir çimkî min gura te nekir. Ez biharim belkî bavê digotê de lawo neçe çî te kêm e wekî tu dixwazî herî dûr bijî. Ewî gura bavê nekiribû lema dibêje min ber te û ezmên gune kir. Lê çima ber ezmên? Ezmên awa gotî ber Xwedê. Wekî îro ez tu em zanibin, heger bavê te haşte tune, birê te haşte tune, kurê te haşte tune, qîza te haşte tune ye, lê vir vê yekê rind bizanibin, Xwedê haş me hemûye heye. Lema em ê bona kirêt xwe ye kiriye tariyê de ku veşartîne, Bona her tiştê em ê cawa xwe li ber Xwedê bidin. Lê Xudan berî dîwankirinê evî dengî digîne guhê te, digîne guhê min gudarvanê têja, wekî em rastiyê nas kin, wekî rastî me xilas ke. Lema gava em dinêrin, ev kurik serê xwe da danî kurê biçûk, hate mala bavê xwe, şêwr kir wekî rabim herim cem bavê xwe wî re bêjim, Bavo min ber te û ezmên gune kiriye. Ez îdî ne hêjayî kurtiya te me. Evî kapê kubariyê da qedandinê. Qayil bû qerara Xwedê re û ji rihê kubariyê tobe kir, xwe avîte ber pê Xudan. Tenê mîna palekî min qebûl ke divêje û rabû hate cem bavê xwe. Eva şêwr gerekî tu jî nava dilê xwe de bikî, ez jî nava dilê xwe de bikim û hemû meriva re kê hebe heta evê şêwrê nava dilê xwe de nekin, ewana nikarin ber bi Xwedê herin. Lê divê gava hê dûr va dihat bavê ew dît, dilê wî ser şewitî. Isa jî îro dilê Xwedê ser te dişewite, dilê Xwedê ser min dişewite, Dilê Xwedê ser merivê temamiya vê dinyayê dişewite. Bav bezî ber bi kurê xwe de hat. Ew hemêz kir û ramûsa. Ez bihar im, belkî kur bar nedikir wekî bavê aqa tişt bike. Lê hizkirina bavê ewa binyata Xwedê ye, çimkî Xwedê hizkirin e, Xwedê ruh e, Xwedê rastî ye û jiyan e. Loma vê derê bavê gava hat, negotê de kurê avî. Le min te re digot neçe, tu çima çûyî? Bavê nedariya. Bavê negot kanê solê te. Bavê negot kanê kinca te. Bavê negot kanê hebûka te. Lê divêje bavê ew dît, dilê wî ser şewitî. Ew hemêz kir. Ramûsa, gava ramûsa êdî dilê kur şikest. Divê kur jê re got, Bavo, Min ber te û ezmên gune kir. Ez îdî ne hêjayî kurtiya te me. Kur tobe kir, gunê xwe da rê xwe îro hemûya re lazim e wekî em jî bona kirêt xwe ber Xwedê ta bin, poşman bin, destê xwe vê dinya neheq bikin, çimkî dinya pêşin bi avê çû, bar bikin dixwazî bar nekin, Eva maye wê pê agir here. Lê berî agir berdanê, Xwedê evê mizginiyê digîne guhê te, digîne guhê min, gudarvanê têja, wekî sivê em ber dîwana Xwedê bikaribin em cawa xwe bidin. Lê bavê xulamê xwe re got, Zû bikin! Çixê lapê rind bînin lêkin. Gustîlê têkne tiliyê û sola jî bikine niga. Çixê lapî rind ewa rastî ye gava em têne ber bi Xudan. Xudan gava divîne em tobe dikin, xwe mikur tên, gunê xwe nas dikin. Ew pê xûna Îsa guneyêt me dibaxşîne, me rast hesab dike. Çimkî xebera Xwedê divêje ne ku kirê me ne, eva rem kerema Xwedê ye. Niha wekî ew çix anîn kur kirin, ewa ne ku wekî kur hêjayî wê yekê bû. Eva rem û hizkirina bavê bû wekî ferman da. Lê çima bavê ew rem hindava kur de da kifşê? Çimkî kur îdî fikra xwe de şikestibû hatibû gihastinê. Yê wekî dil de hatiye gihastinê wê derva va jî paqij be. Loma dilê me rûke derva va rûyê duda ye. Û vira divêje bavê xulamê xwe re got, Zû bikin çixê lapî rind bînin lêkin. Rast kir, em bêjin gunehê wî da baxşandinê, efû kir, got ez êdî ji te naxwazim te çi kiriye, te pere kunda kirine, tu çima dest vala hatî, bav pey wê neke, çimkî çavê bavê riya kurê wî bû. Bav dikaribû pey kur biçe, zanibû kur ku derê ye. Lê dilê kur da, fikrê kur da, hila hê ew dinêhizbûn hebû, lema bavê sebir kir heta kur ser hişê xwe de hat. Lê nivîsar dibêje çuxê lapî rind bînin lêkin, gustîlê têkne tilê. Îro gustîl ew nîşana ruhê pîroz e, wekî Xudanê me şikir navê wî re be, îro daye me ew nîşan cem me heye ku bi wî rihî em mêrkîmiyê distînin, li ber efrandarê xwe disekinin, dibêjin Bavê me yê ezman e, çimkî em tev wî rihî bi wî rihî heleqetiya me tevî Xwedê heye. Gustîl nîşana hukimtiyê bû ku dayê da. Mor lê da wekî hukmê te tu ça kurê min vê malê de hukmê te heye. Kire tiliyê sola jî got bikine niga. Merivê tîro pêxas e ku bê sol in, ne dikarin ser kevira re birevin, ne jî dikarin ser stiriya re rê herin. Çimkî sol nigê wan de tune ye. Sol nîşana karînbûnê ye. Çi tê hesavê karînbûn, gudarvanê têja. Îro gelek hene dixwazin wekî hîçkê venexwin, lê nikarin. Ez ê bêjim sol nigê wan de tune ne. Dixwazin wekî cixarê nekişînin, lê nikarin, çimkî sol nigê wan de tune ne. Dixwazin mala xwe de edlayê de bijîn, lê nikarin, çimkî sol nigê wan de tune ne. Û ne jî tê bi xwe bikaribî wan solana dest xî xwe ra. Loma çem dinêrin wekî kurê avî dilê xwe de danî, poşman bû, fikra xwe de qebûl kir û hat ber bavê tabû, bavê ew soldanê da. Awa gotî, hin çixê rast hesavbûnê ji Xwedê de ye. Hin dayîna Ruhê Pîroz ji Xwedê de ye, hin jî karîn ji Xwedê de ye. Em bê Xwedê nikarin. Lema Pawlosê şandî dibêje, Ez her tiştî dikarim bikim bi wî yê ku qewatê dide min, şikir navê wî re be. Û pey re gava ev kinc lê kirin, nivîsar dibêje, Canegayê dermalîkirî bînin serjê kin, em bixwin û şa bin. Qanûna Mûsa de nivîsar e, dibêje, Bê xûn rêtin, gune nayê baxşandinê. Niha wekî ew kirê wiyek hatibûne kirinê. Gereke ese xûn bihata rêtinê. Loma dibêje, Canegayê dermalîkirî bînin serjêkin, em bixwin û şa bin. Îro bona me Xudanê me Îsa Mesîh xûn rêt ser xaçê. Wekî îro em rast hesabûnê bi wî distînin û baxşandina guna bi saya xûna wî distînin. Çimkî ev kurê min mirî bû, sax bû, Endabûyî bû hate dîtinê û dest bi şayê kirin. Bira Xwedê bide wekî îro em hemû jî evê sirrê fehm bikin. Kê me ev gav kiriye eva tiştekî qenc e lê kê ev gav nekiriye îro ew roj e, ew deqe ye, ew roja mizginiyê ye ku tê dayînê wekî hemû jî bikaribin ber bi Xwedê bên çimkî çavê Xwedan li ser hemûya ye. Ew li hemûya sebir dike, mirina tu kesî naxwaze, dixwaze hemû jî ji gunekirinê vegerin û xilas bin. Vira sûretê duda tê eyankirinê, çaxê wextê birê mezin cem bavê bû û ji kewşên vedigere tê. Divê kurê wî yî mezin li kewşên bû. Gava hate nêzîkî malê bû, dengê stran û reqasê bihîst. Ewî gazî ji xulamê xwe yekî kir û jê pirsî, Ev çi hewal e? Xwest bizanibe, ev çi hewal e? Belkî bona wî ew tiştekî ça ne aqasî şabûnê bû û fikirî ez haş pê tune me, ev çi diqewime mala bavê min de? Xulêm wî re got, Birê te hatiye. Bavê te canegayê dermalîkirî serjê kire, çimkî birê te sax silamet vegeriyaye. Gelo ev çi mizginîke çetin bû bona birê? Bira gerekê şa bûya, bira gerekê ser serê xwe bireqsiya, lê nivîsar dibêje bira hêrs ket û nexwest ku here hundir. Bira hêrs ket û nexwest ku here hundir. Vira dide kifşê wekî hiskirin dilê birê mezin de hindava birê çûçik de tune bûye. Belkî birê çûçik texmîn kir wekî birê mezin wî hiz nake lema dîsa xwest başqe bi here. Lê vira pirs vê yekê dane, gelo vê mizginê çima birê çûçik hat birê mezin şa nebû? Çimkî dilê birê mezin de hebûk hê cê pêşiyê bû. Nek birê wî wekî biribû ew hemû hebû pûç kiribû. Û vira nivîsar divêje wekî gava nexwast hêrs ket, bav derkete der. Bav eva sûretê Xwedê ye. Wekî ne eyan îro min û te re divêje wekî em jî rast bifikirin ça hate gotinê ser hişê xwe de bên wî dê em îro guna nekin. Wekî çavê ruhê me vebin em Xwedê nas bikin. Ewî li bavê vegerand û gotê da, Eva çendik çend salê min e ku ez te re xulamtiyê dikim. Em bêjin çima dike dibêje bavê wekî ez te re xulamtiyê dikim. Îro gelek hene xweyê vî halî ne. Wana tirê bavê re dikin. Lê bav Kur ewana yek in, neferê malekê ne. Lê fikra xwe de eva xwe başqe dibîne. Dilê xwe de xwe ji bavê dûr digire, başqe dibîne. Lema dibêje eva çendik çend salê min in ku ez te re xulamtiyê dikim û ji gura te derneketime. Te qe karek jî nedaye min ku min tevî heval hogirê xwe kêf bikirana. Lê gava ew kurê te ku hebûka te bir pûç kir tevî qava, hat bona wî te canegayê dermalîkirî serjê kir. Gudarvanê têja, gelo çima dilê kurê mezin tevî bavê nîbû? Em îro gerekî bifikirin, wekî ez zanim ça vê dinyayê de niha dijîn, gele merî hene, da jê karî bêjî jin mêr hene, tev dijîn lê dilê wana tev hev nîne. Hene bav kur tev dijîn lê dilê wana tev hev nîne. Sivê zû radivin diçine xebata xwe, êvarê tên radizên û wê yekê de diqeme xelqê re tê kifşê derve ve ku hevina tevayî ne. Lê dilê wan heva girêdayî nîne. Heger dilê isa jî heye, ew jî li ber Xwedê ne rast e. Wî re jî, wî dilî re jî lazim e ku bê tobe kin ber bi Xwedê, ji Xwedê qewatê bixwazin wekî ew kincê rasthesavbûnê, ew kincê hukimdayînê û sol bona qewatê wekî Xudan bide me gişta jî. Lê gava kurê te yî tenê hat, ew hebûka te pûç kir, divê te canegayê dermalîkirî serjê kir. Divê bavê jê re got, Lawo, tu her gav tevî min î. Neheqiya min wê yekê de çi ne wekî dilê te bar nake, çi ya min e ew ya te ye. Wekî neheqiya min çi wê yekê de ne wekî tu nayê dilê xwe min re rast nakî, Lê dilê te tev heval hogirê te ye derve ne, çolê ne. Îro gelek cal hene, hevalê wan hene, hevalê xwe ra dixever didin, diçin tevî wan lê gava têne malê hindava dê û bavê xwe de nikarin şîrin xever din. Eva nexweşiya rihanî ye hundir ve ne xwişk û birayê delal. Tenê Xudanê me dikare evê nexweşî qenc ke, wekî edlaya wî têkeve dilê me, çimkî çi hate gotinê ku derê edlayî heye, wê derê hizûriya Xudan e. Lê divêje, Lawo tu her gav tevî min î, hemû hebûka min ya te ye. Gerekê em eşq û şa bin, çimkî ev birê te mirî bû, sax bû, indabûyî bû, hate dîtinê. Gudarvanê têja, Eva du sûret bûn ku hate gotinê, Me lê nihêrî her kes me bira bikeve dilê xwe oda xwe xwe ane neke. Îro em bizanibin em kîjan halî de ne, halê kurê biçûk de ne yan halê kurê mezin de ne. Ez dîna xwe didimê de rast e kurê biçûk hiştibû çûbû lê dîsa nivîsar divêje ser hişê xwe de hat. Vegeriya hat xwe avîte ber bavê got min li ber te li ezmana gune kiriye. Xwedê lê hate ramê, lê kurê mezin ku mal da bû, nivîsarî nîne ew xeysetê xwe de hate gihastinê ya na. Çimkî îro gelek vê dinyayê hene, gava tev merivêt miletê me ji xever didî hene kes ha dikin, Min qe gune nekiriye, min qe kişeyî mirîşka xelqê jî nekiriye. Lê nizanin wekî dilê wan tevî Xwedê girêdayî nîne. Xeyset û binyata xwe de mîna vî kurê mal dane wekî Xwedê wî dilî jî nerazî ye. Bira Xwedê qewatê bide we, xwişk û birayê delal. Wekî evan xeberane em dibên, em îro bona ruhê xwe xem bikin. Bêxem nîbin bona xilasbûna ruhê xwe. Çimkî kitêba Malaxya de nivîsar divêje miqatî ruhê xwe bin. Carana tê gotinê miqatî çavê xwe be, miqatî destê xwe be, miqatî nigê xwe be, miqatî serê xwe be. Lê tu car nayê gotinê miqatî ruhê xwe bin. Lê kitêba pîroz îro dike dengî miqatî ruhê xwe bin. Lê çima miqatî ruhê xwe bin? Dixwaze bêje qalbê te çi dike, ruhê te yê roja dîwanê wê cawê bide. Qalib çi dike, ruhê wê roja dîwanê cayê bide. Lema îro werin em ser hişê xwe de bên, wekî em fikirê xwe de piştgirêdayî bin xwişk birayê delal. Ça vê derê me xwend ew rêz berevokê de serê hefta rêza 29 de divêje Silêman divê min tenê ev yek tê derxist nava temamiya wêr xêr xweşiya emrê xwe de wekî Xwedê merî rast xuliqand. Lê ew pey gelek fikra dikevin. Gelek fikir meriva dixapînin. Lê xwazila min wî bendeyî da ku dikare fikirê xwe, serwêriyê fikirê xwe bike. A gotî zimanekî dibêje kontrol ke. Lê îro gelek ew kontrol serê wan de tune. Çi fikir bê wana wê yekê de diçin. Karîna wan tune, sol niga de tune ne. Lema Îsa îro dibêje hemûyê westiyayî ye û bargiran, werine cem min. Ez ê rehetiyê bidime we. Westiyayî ew nîne, temamiya rojê xevitî tu westiyayî. Karî razê qalbê te yê sivê zû rehet be. Westiyayî ew in yê ku dixwazin tevî bavê xwe edil bijîn lê Lîzin lê nikarin evana gi westiyayî ne. Çimkî pey wê lîstikê, pey kirinê re ewna ser hişê xwe de tên wekî gelek ziyan dane xwe. Loma Xudan dibêje, Werne cem min, hemûyê westiyayê û bargiran, ez ê rehetiyê bidime we. Ji min hîn bin, Xudan dibêje, û barê min hilne ser xwe ça ez şikestî me û dilmilahî mim. Ça kurê biçûk vegeriya şikest hat got, Bavo, min li ber te li ezmana gune kiriye. Îdî min qebûl neke ça kur mala xwe da, lê ça xulamekî mala xwe da. Em bêjin şikestî û milûk wekî barê Îsa bona min û te sivik be, nîrê wî bona min û te şîrin be. Bira dayê Xwedê ser we be xwişk û birayê delal. Çimkî kitêba berevokê de nivîsar divêje mesela de 14 sî divê dilê rehet jiyana bedenê ye lê hevsûdî kurmê hestiya ye. Dilê şa mîna dermanê kêrhatî ye lê dilê xem û xeyal hişkbûna hestiya ye. Îro aqa aptêke hene aqa derman dixwin berga tiştekî nagire. Lê îro wekî Xudan dixwaze em vî dermanê rihanî derbazî dilê xwe kin. Dilê rehet jiyana bedenê ye. Tenê ew rehetî ba Îsa em dikarin bistînin. Pêştirî Îsa em nikarin ewî rehetiyê bistînin. Lema lê hevsûdî kurmê hestiya ye. Dilê şa dermanê kêrhatî ye. Lê dilê xem û xeyal Xema ve girêdayî, şixul ve mijûlbûyî, hişkbûna hestiya ye. Ez we re tobekirinê dixwazim yê tobe nekirîne. Yê tobe kirine jî ez wan re pêşdaçûyîna emrê ruhanî dixwazim. Bira dayê Xwedê ser we be. Ruhê pîroz we hişyar ke şabûna xwe ve dagire wekî evê dinya gunehkar de evan dengana ne ku me bitirsînin lê me hê hazir kin Weke em hazir bin li ber Xudanê xwe rûspî bisekinin. Kerema Xudan bi we re be. Amîn. Barîsê bira tê bikarî dua bikî birê me yê şirîn. Dua kê bike birê min. Amîn em ê dua bikin. Em evê dayê dua bikin bona padşah û serwêra jî ça kitêba pîroz de nivîsare. Wekî Xwedê dilê wana jî bipişirîne û bide me em emrekî edil, sekirî, seqirî, Xwedênasî û maqûliyê de bijîn. Birayê min, Xwedayê me, tu bavê me yê ezmanayî, serekayînê me, em îro bi saya navê te yî pîroz, bi rêberiya ruhê te yî pîroz, Mêrkîmiyê distînin nêzîkî gorîgeha te bin, efrandarê erd û ezmên. Û îro em qurbana razîdariyê tînin ser gorîgeha te. Awa gotî berê zar zimanê xwe ku îro navê te îqrar dike Xwedayê min. Qencîkirin û alîhevkirinê ji em bîr nekin, çimkî hediyê sa li te xweş tên bavê min. Şikir navê te re be Xwedayê me. Ça me xem anî ser gorîgeha te, Bona padşa, bona serwêra Xwedayê min, bona padşê temamiya vê dinyayê Rebê şîrin, wekî dilê wan destê te de ye tu pê rihê xwe yî pîroz, pilanê wan e mervatî xirav temamî betal kî Xwedayê min, temê pilanê qencê tu miyaser kî, wekî em emrekî edil, seqirî Xwedênasiyê û maqûliyê de bijîn û pesnê te bidin. Efrandarê me, Em gelekî razî ne bona vê roja îroyîn, bona vê hebandinê Xwedayê min, mecal tune cimeta te bicive cîkî, lê şikir navê te re te mecal daye, wekî hukmê xebera te zor e ku îro Xwedayê min î şîrin dîsa dike dengî, ew dengê ku berriyê de dike gazî û divêje riya Xwedan hazir bikin, şivariyêt wî rast bikin, bira hemû gelî tijî bin, bira çaw banî nimiz bin, çal û çûl dûz bin, riya xwaro maro rast be, hingê hemû meriv wê azaya Xudan bibînin. Şikir navê te re Xwedayê min, ku tu bi me derdana, ew ê rûmeta xwe didî eyankirinê û xebera xwe Xwedayê min, mizginya padşatiyê didî belakirinê. Bira dayê te sergişta be, sa jî biratiyê be Xwedayê min ku vê xizmetkariyê de te re xulamtiyê dikin, rûmet te re ye. Eva gisaya qewata ruhê te yî pîroz e Xwedayê min. Em serê xwe ber te datînin, dişêkirînin û pesnê te didin. Sa jî ew cimeta Xwedayê min, xwişk û birayê ku dibihên, ku dibînin yan wê bibihên, bira ev xebera te ye keremê Xwedayê min, Dilê wan keve bibe dermanê ruhê wan Xwedayê şîrin, wekî ew jî bona xilasbûna ruhê xwe xemkêş bin, çimkî ruh jiyanê dide, qalib berga tiştekî nagire Xwedayê min. Razî ne bona vê sirrê ku tu pê ruhê xwe yî pîroz ber me vedikî û me hîndar dikî. Rûmet navê te re be. Bav û Kur Ruhê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Amîn. Xwedê qewetê bide we birê Barîs. Birê Barîs ez ê strankê bêjim birayê min. Paşê derd û xem hene. Tu birayê Kêrman jî em hev re dua bikin Xwedê dengê me bibê. Bila birayê min yê şirîn. Ez ê nuha strankê bêjim, helbestkê bêjim bona bavê me ye ezmên û em ê paşê dua bikin bona derd û xema. Birayê Barîs xeber dida bûna dewletiyê malê dinê. Dewletî wê biçe. Dewletî wê biçe, hemî tişt wê biçin lê xeberdana Xwedên dimîne heta û hetayê. Weka behsa wî Babî kir ew ê du zaro hebîn, du kur hebîn. Perê xwe birin, hemî pûç kirim tiştê xirab bû. Xwişkê birayê me yê şirîn. Isan e. Weke birayê me gotî Silêman jî çiqa kir, çiqa westa, hemî pûç e. Bûna wê ez jî vê stranê bêjim. Dibêje xweşiya dinyê çi nade te? Hemî kul e û derd e û êşandin e, lê xweşiya Xwedan ya dide te, hemî şekir û şirîn e. Amên birayê min xwişka min em bistirînin bi hev re. Xweşiya dinyê çi nadite Hemû derde qehre û kule Xweşiya dinê çi nadime. Hemî xem e û kul û derd e. Xweşiya Xwedê ya didime. Hemî şekir û şirîn e. Xweşiya Xwedê ya didime. Hemî şekir û şirîn e. Yê te heyî ser vê dinyê çi neyê te ye? Tu zehf şayî bi malê xwe bi dewletiya xwe ve. Tu dibêjî Ez zengîn im û ez dewletî me halê min heye. Belê te çi tinîne li nik Xwedê. Xwedê dikare yek deqê hemî tiştê ji destê te bistîne. Çunkî tu bû Xwedê bê Xwedê tu ne çî yî. Xwedê dikare yek deqê ji destê te bistîne, çunkî hemî Xwedê didite. Heger tu neyê ba Xwedê wê tu bimînî birçî li ser vê erdê. Bêje Xwedayê min a tu min xilas ke. Ji va derdo va kula. Min kes nema ji xeynî te diwere tu rake va kul û derda li ser milê me. Min kes nema ser vê dinyê rake va kul û derda li ser milê me. Xweşiya dinê çi nadime Hemî derd û kule westaye û cefaye ser vê erdê. Di tu bîne li bîra xwe tu çiqa xevitî li bin wê tavê Tu wista westayî li ser vê erdê Belê rojik wê bê Xwedê dikare hemî tiştê ji te bistîne. Da tu bizanî mirov çi quwet nîne. Bê Xwedê em nikarîn em çi bikîn. Şikir navê Xwedan xwişk û birayê min. Ev stran me got mirov çiqa bike qeweta wî tune. Te çiqa dewletî bî, te çi hebe ser vê dinyê wê hemî biçe. Bê Îsa jiyan tune, bê Mesîh jiyan tune. Bila Xwedê qewetê bide we. Xwişk û birayê min yê şirîn, min divê em nuha dua bikin. Ji zehf xelka xwişk û birana mektûb nivîsarîne. Birê Barîs tu dengê min dibê? Birê Dibêm, Kirman. dibêm. Aha. Dibêm birê. Ha, nuha zanê ez çiqa şa me xwişk û birayê min yê şirîn. Esa zehf xelka mektûb şandîne bûna em tûbe bigin, em dîsa vegerin ba Îsa. Yên ji Xudan dîr bûyîn, mektûba dinivîsin û ez teweqî dikim Încîla Meta de, Încîla Meta de serê heftê 12 dibêje tu çawa dixwazî xelbûna te bikin, tu jî isa bûna wa bike. Te divê xelbûna te dua bikin. Îsa dibêje bûna wa jî dua bike da îro xel jî bûna te bikin da ez jî arîkariya te bikim. Ez teweqî dikim, ez nikarim hemî nava jî bêjim. Lê hîn îro dibînin li ser kompîuterê. Xelk çiqa dinivîsin, gazî dikin, xelk bûna wa dua bikin. Ez teweqî dikim. Em dua bikin bûna wa mirova xwişk û birana ew ê ji Xwedan dîr bîn. Ew ên ketîn, ew ên sis bûyî lê ez teweqî dikim bawer bikin Îsa nêzîkê te ye. Tu kurê Xwedan î. Weke me ewilî dest avêtê. 99 berx hêliştin. Pê yekê ket. Wextê Îsa ew dît, danî li ser milê xwe û zehf şa bû. Şikir navê Xudan, nuha em ê dua bikin, hîn jî werin li ser çûka. Û îro zehf xwişk û biran jî Isa digirîn, têl lê dixin bona Rihê Pîroz. Xwişkê min û birayê min, Xudan Rih e. Nivîsiye jî bi Yuwêl Markarê ya pêxemberê Hovêl de, Rojê paşiyê ez ê rihê xwe bireşînim li ser hemî xelkê. Çimkî rojê paşiyê ne îro, gazî bikin, niha em ê dua bikin. Hîn jî wira gazî bikin Îsa. Gazî bikin Xudan, rihê wî li mala te de ye. Rihê wî li xevatê ye, rihê wî li hemî derê ye. Lê kî bixwaze Xudan wê rihê xwe li ser wî bireşîne. Negirî. Negirî, Îsa bûna te hatiye, tu karî ber piyê wî xwe bavêjî Îsa wê arîkariya te bike. Û Isa jî zehf xwişk û birana şandine û min navê ez nava bêjim zehf in. Bûna kifletên wa, bûna zarowên wa, zehf bûna zarokê xwe dibêjin bila tobe bikin, dua bikin bûna wa da mirovê me yê Êzîdî jî nasên me jî hemî tobe bikin. Şikir navê Xudan. Lê li vir a nexweş hene. Zehf nexweş hene ez navê hemiya jî nika bêjim hîn hemî dibînin niha li vira xwişk û birayê min. Ez teweqî dikim em hev re dua bikin. Lê xwişkek heye navê Hêro dua dike bûna birayê xwe û diya xwe jî. Dibê min dîtiye diya min ne ku biçe Bimire lê Îsa hêj qebûl nekirî. Em teweqî dikin em bi hev re dua bikin bûna wê jî. Û xwişka Altûn heye. Ew jî nexweş e wê sibahî bibin nexweşxanê ji Dortmundê ye. Û Maria jî neviya xwişka birayê me Miraz e li Dortmund. Ew jî zehf nexweş in. Û eger em teweqî dikin xwişk û birana em hev re dua bikin. Û vira jî xwişkek heye nuhe têl lê xist ricayê dike. Ez nav nabêjim min bibaxşînin min isa nav gotin min nevê ez nava hemiya bêjim lê zarokê heye zimanê wî hatiye girtin nikare xever de em teweqî kin ji xwişk û birana dua bikin da nuhe Îsa xwişka min birayê min tu dengê min bibêjî nuhe Îsa dikare zimanê wî jî veke û isa eynî xwişka Zayil jî heye. Dibê çavê wî nepakin. Zarokî heye bûna çavê wî jî em dua bikin Îsa destê xwe dirêj bike. Û ez teweqî dikim ji hemî xwişk û bira ji Fransa jî lê xistîne bûna nexweş in min nava ez nikarim bêjim min bibaxşînin min zehf ez mecbûr me hemî nav bigotan lê bûna wê ez nikarim hemî nav bêjim çikî zehf in. Lê tu bawer bike Îsa dengê we bihîstiye xwişk û birayê min. Ya lazim a lazim ya qenc tu zanî çi ye? Weke birayê Barîz gotî, Em lê vegerin. Em werin mala bavê xwe dîsa. Em xwe bavêjin ber Îsa û Îsa li hêviya te ye li ber derî. Birayê Barîz, ez teweqî dikim tu û birayê Kêrman jî hîn dua bikin, em ê dua bikin civîn. Birayê Anzor ji vir e, birê Rafî. Birayê Anzor jî, min bibaxşîne. Anzorê bira, ka em te bibînin birayê min, tu jî duakê bike em teweqî dikin. Em dikarin te bibînin birê Anzor. Etlayî we ra. Serçavê birayê xwe. Em zehf şane birayê Anzor. Xêrî şame birê min. Em teweqî dikin wira biraya re tu jî dua bikî bira jî dua bikin û çi hebe dilê te de tu karî nuha çend xeverkê jî xever dî birayê min û em dua bikin bûna va hoksa. Na em dewa bikin îdî wede jî Rafî can. Na na wext wede heye. Wede heye miletê me birçî ne. Bawer bike esa dikim careke mayîn birê min em Amen lê esa têl lê dixin dibên çima hîn şemiyê der bikê dikin du sê derba bikin em birçî ne lê şikir navê Xudan nuha du saet û nîv em civînê dikin şikir navê Xudan çi hebe dilê te de tu jî karî xeber dî birê min. Em divekî dua bikin êdî Rafî Em dua bikin birayê min. Amîn. Dua bikin. Xudayê me Bavê ezmana Aleluya. Fikra tu dixûnî dila tu anene dikê Xudayê me Berî hêwan xûşk û bira Xemê xwe nivîsîn şandine ser wê layfê. Bavê ezmana tu dî haj dilê wan hey Xwedayê min. Çimkî xebera te da nivîsare te got Natanayêl tu hê binê dara hêjîrê da bûy min tu dîtî Xwedayê min. Tu yî efrandar Xwedêyê herî zor. Em bi navê te yî pîroz Reca dikin, lava dikin ku tu bidî xatirê navê xwe, ew ê hib û aminiya xwe, hezkirina xwe, Xwedayê min, rem kerema xwe wan xema bikî. Îsayê Nûranî wekî rûmet te re bê dayînê, şikirî te re bê dayînê. Em razî bûnê didine te Xudan. Tu dengê wan xwişk û bira bibê. Yê tobekirinê dixwazin tobekirinê bidê da. Yê nexweş in dox dirke Xwedayê min. Yê qudûmê wan sist in bişidîne Rebî can. Yê bêtaqet in qewatê bidê da Rebê min. Çimkî ew yek cem te ye. Dox dirê ruhê meriva tu yî Xwedayê min. Tu ya xwe bike ya evda neke. Navê te pîroz be Xwedayê min şikir te re be. Ya Xwedan Efrandarê erd û esmen, tu yî derda derman dikî, cê guman tine gumanê zêde dikî. Hewara însên tê Xwedan. Tu dibînî, te xwe xwe got, bixwazin hûn ê bistînin, bigerin hûn ê bibînin. Derîxin wê ber we vebe. Nagev xwişkê birayê wekî hewce ne hîvî kirine em bona wan dua dikin. Em tevî wan dibin yek, Xwedanê şîrin. Em nizanin kê re çi lazim e. Lê em zanin tu tişt zanî her tiştî. Dila te'ne nedikî. Her tişt te ve eyan e, tune tiştekî veşartî. Lê tene em hîvê reca dikin. Pê navê te Îsa, Werê hewara her xwişk û birakî wekî naga çokdayî ye hîvê reca dike Xwedanê şîrin. Dilê xwe tîne ber te vedike Xwedanê şîrin. Tu yî derda derman dikî Xwedan. Qudûmê çoka dişidînî, qolanê milê sistbûyî qewîn dikî Xwedanê şîrin. Tu werê hewara wan Xwedanê şîrin. Em jî tevî wan dibin yek Xwedan. Ça te rayê xwe şand û got, A ez piştovan dişînim. Wê ber we ve, wê we hîn ke, wê derdê we derman ke, nexweşiyê we qenc ke. Ya Xudan em bi wê bariyê vê reca dikin. Wekî tu nêzîkî, tevî me yî, ava o çi Jesus, bira navê te pîroz be. Şikir navê te ra. Amîn Jesus. Şikir be navê te re. Xwedanê me. Êş û şabûna me Xwedê nasa yek e bavo can. Em tevî hev Xwedana can naga tewaqe te dikin. Seva wê cimetê wekî hate gotinê, ew navana hatine gotinê yan nehatine gotinê Xwedan tu destê xwe yê remê dirêjî her kesî ke bavo can. Çimkî wekî ew cimeta te dindîsî bavo can îdî baharî nava dilê wan de pêş de dihat. Bahar dikirin wekî wê bê gotinê de û wê remê ji te bistînin bavo can. Em naga teweqe te dikin pê wî temiyê wekî te da me de. Te got wekî pê birînê te em doxtirtiyê distînin şikir be navê te re Xudan. Em naga qebûl dikin em zanin wekî ev birînana seva me hatine dayînê Xudan şikir be navê te re. Wisa jî dîsa temiyê te seba me hebûn bavo can. Wekî em pêşê padşatiya ezman û rastiya wî ya bixwazin Xudan. Çimkî bê xwestin ew tişt me re nayê dayînê da. Lê tiştê mayîn te got wekî we re bêne dayînê Xudan Îsa. Naga em tewaqa te dikin kurê Xwedê. Seba rehê pîroz jî çawa nivîsare dibêje wekî şev û roj dixwazin wê wana re bê dayînê da Xudan. Hem razî ne ji te Xudan. Tu naga pê rey xayî pîroz Xudan can. Tu wan meriya binixmîne kîjan wekî bariya wana têrê dike Xudan. Bira wana bibine paristgeha rehê pîroz Xudan. Bira bi zimana xeber din. Bira pêxembertiyê bikin kurê Xwedê. Bira şabûna ezmana te keve dilê wana de Xudan Îsa. Tewa qede dikin mala te ava be bavo çimkî huzûrî û qefata te biraye Xudan tu bi mezin te ya xwe û rema xwe tu pe hebûyî kurê Xwedê tu her kesî Xudanê min î şîrin nas dikî binava bavo can em nizanin em divekî dûrî hev in navê hev nizanin lê em zanin wekî tu pezê xwe bi nava gazî wan dikî kurê Xwedê û pezê te pey te tên kurê Xwedê çimkî tu şivanê qencî şikir be navê te re. Razî ne seva vê mecalê jî bavo can wekî tu zarê xwe top dikî Xuda nîsa mala te ava be şikir be navê te re bav kur rehê pîroz Haleluya Efrandarê Amen. erd û esmên bi dil û can dîsa em navê te pîroz dikin bavê me yê şirîn em teweqî navê te dikin Xudan te çawa encîla Meta de serê 80 te soz daye zarokê xwe Xudayê erd û esman serê 80 te gotiye kî yê nexweş Kî yê problemeyê hatin ba Îsa te hemî qenc kirin. Weke te gotî Hîsûs can kî nêzîkê min bû. Ewî kulê me derdê me hemî rakirin şikir bo navê te Xwedayê erd û esmana. Bi rastî em zehf razî ne bona te Xwedan. Te ev mecal çêkir ez bawer dikim niha zarokê te hatine li ser çûka û gazî navê te dikin Xwedan û ez bawer dikim niha tu nêzîkê wa yî. Ez teweqî dikim tu wa destê xwe danî tu wa şa bikî bavê me yê şirîn. Te çunkî zehf sûz dane me mizgîniyê de û sûzên te hemî rastî ne alêlûya. Sûzên mirovan ne rast in lê sûzên te rast in. Ez şikir didim navê te yê pîroz. Bona îroj vê civîna he Xudan. Çunkî tu yî, tu yî serê vê civînê, tu yî minî bi Ruhê Pîroz em navê te pîroz dikin Efrandarê erd û esman. Bi dil û can em şikriyê jî didin Xudan. Bona civîna Nijnî Novgorod, bona hemî xwişk û birana îro em arîkariya hev dikin. Em li welatê dûr in lê dîsa em navê te pîroz dikin. Çunkî tu bavê me yî. Te gotiye, Ez ê berxê min li hemî dera hene. Ez ê berxê xwe bicivînim. Ez ê bibim şibanê we. Bila navê te pîroz be. Bi dil û can Xudan, em hemî tiştê tezmîlê te dikin û ez teweqî dikim bavê me yê şirîn. Tu nuhe her kesê dibînî û ez bawer dikim tu nuhe nêzîk î. Ez bawer dikim nuhe xel ber piyê te ne Îsa Mesîh. Tu isa bikî navê te pîroz bikim, peysa navê te bidin. Bi dil û can em navê te pîroz dikin. Navê Xudan Kur Rihê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê bila emrê te be. Çawa li ezmana isa jî li ser vê dinê. Nanê me yê roj bi roj bide me û me bibaxşîne deynêt me çawa em jî dibaxşînîn deyndarê xwe. Me nebe li ser ceribandinê li jiyê xirab tu me xilas ke. Çunkî ji te re padşatî û qewet û rûmet heta û hetayê. Amîn. Amîn. Şikir navê Xudan xwişk û birana. Em zehf şane îro bona civînê. Xudan isa mecal da. Bila Xwedê qewetê bide we. Û ez teweqî dikim vê mizgîniyê belave bikin. Vê mizgîniyê belave bikin. Vê saytê bişînin bûna nasê xwe, mirovên xwe. Zehf xel têl lê dixin, dibên em çiqas şa bûne me ev mizgîniya he bihîstiye. Bila Xwedê qewetê bide xwişk û birana û ez teweqî dikim nexweşî ya hoks ew êdî hebin hîn dikarîn bişînin lê nava em jî rastî em nikari bişînin. Isa isa lê hîn hemî dibînin xwişk û birayê min. Em ê yê kurt û kêm em ê bêjin, hûn dikarin em dikarin bi hev re hemî dua jî bikin. Bila destê Îsa li ser we be, piştî em xilas bibin, dîsa civîna Nijnî Novgorod, bila Xwedê qewetê bide we, du strana jî bona me bistirînin, paşê em ê layfê bigirin. Û ez teweqî dikim xwişk û birana şemiya were, dîsa saeta dozdeh civîna me heye. Şemiya were saeta dozdeh civîn heye û zehf xwişk û bira jî mektûba dişînin. Çima hîn derbikê dikin, yek carê dikin. Çima hîn nakin du car, sê car. Xudan dibîne xwişk û birayê min yê şirîn. Em ê dua bikin, Xudan çawa bivê bila isa jî bike. Navê Îsa pîroz be, navê bilind bibe. Amen. Nuha civîna Nîjdî Novgorod Bila Xwedê qewetê bide we îro xizmetî bûna me kirin. Xwişk û birana em we tesmîlê Îsa dikin du strana hîn dikarin bêjin û em ê layfê bigirin. Xwedê Îsa bi we re be. Amîn. Strana heftê hefta. Bilindanî mîna berfa serê çiya Em hate ser bilindanî Xwedayê sal şîrenî Ka û nazek derêndanî Mîna berfa serê çiya Em hate ser bilindanî Werin Abdo û mexabin Destê xwe ji Xwedê nekin. Wî hêvî kir we bê ramê, we xilas kir ji vê canimê. Navê Îsa sar şîrin e. Mîna xwedî kesecane Mîna ava kaniyane Ew pîrûna me dişkêne Navê Îsa şîrine. Mîna xwedî kesecane Mîna ava kaniyane Ew pîrûna me dişkêne. Strana 60 50. Strana 60 50. Thank you. Bêje bavê mezîn û malê wê meravekî çimkî xalan me bimedî. Bê xûna xwe serî bona Xwedê bona Xwedê. Ji her mileta û cemata her zarava û qebîla. Bê xûna xwe serî bona Xwedê bona Xwedê. Ji her mileta û cemata her zarava û qebîla. Bi te xelas bûne. Em kahîn û padşah ne. Xwedê da em ê xwe û bine padşahê bextin. Bê xûna xwe serî bona Xwedê bona Xwedê. Ji her mileta û cemata her zarava.